Zerdalê berda te dilim kiriye behra derda. İnsaf ke delalê canê serê min bibe serzenda. Ah emman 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 tu gulîlka dora çeman. Were were ezo kurban. Ah emman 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 tu gulîlka dora çeman. Were were ezo kurban. Şirini af şerbeti Çukiyam da dilim keti. Nizam çipkim nikarım bejim Hatta roja kıyameti. Ah emman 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 Tu gulîlka dora çeman. Were were so kurban. Ah emman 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 Tu gulîlka dora çeman. Were were so kurban. Çavreşan te çima dilê min kêşan Çi bi hub û weşqa dilan zerba dilê min êşan Ah emman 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 tu gulîlka dora çeman. Were were ez ê kurban. Ah emman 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 tu gulîlka dora çeman. Were were ez ê kurban. Ah emman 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 tu gulîlka dora çeman. Were were ez ê kurban. Xoş bê roj baş siba bixêr temaşevanên nêcan bixêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê bi dengê hevalê me yê xweş bi muzîka wa yê xweş Alîcan Koyuncu û İsmail Yüksek dawiya wê heftê xweş derbas bê me wisa enerjiyeke baş dest bi rojê kir siba bixêr û silamet bê em bêjin seranserê du saeta li vê derê me sohbeteke xweş derbas bikin em ê îro behsa nexweşiyên çava bikin gelo pirsgirêkê wê yê çava hene. Çi pirsgirêk hene? Em ê bi doçand Doktor Lokman Balyan re li ser vê meseleyê bisekinin. Helbet hûn jî dikarin ji min re peyamê xwe, hêviyê xwe û stranê xwe jî helbet hûn dikarin ê ku hevalê me dibêjin hûn wan jî binivîsin û silavê xwe hûn dikarin ji min re binivîsin. Ez ê jî wa li vê derê bigihînim ber destê mêvanên xwe. Her wiha dawiya hefteyê de em bêjin em ê li vê derê bi muzîkên xweş demên xweş derbas bikin dengê TRT Kurdiyê zêde bikin di me guhdarî bikin em bêjin careke dî siba û bi xêr û silamet bê ez bêjim mêvanê xwe hûn bi xêr hatin û em dest pê bikin Alîcan Koyuncu tu bi xêr hatî ser sera ser çava hatî careke din. Xwedê we benê xêrê de bin ê xweşiyê de bin. Xwedê ji te razî bê mala te ava û İsmail Yüksel tu jî bi xêr hatî. Nav xêrê de bin, merheba ji we re. Xwedê ji we razî bê, me do jî behs kir û newqasî jî hatîne hem mamoste ne hem muzîkşen in hem dengê we xweş e. Ê Xwedê îşallah we baştir bike em bêjin. Sax bin, spas. Xwedê ji we jî razî bê, mala we ava ez bêjim. Û em ê berê xwe bidin Lokman Balyan, doçend Doktor Lokman Balyan. Tu bi xêr hatî mamoste ser sera ser çava te hatî. Spas dikim, sax bê. Hûn çawa yî, tu baş î? Sax bê, hûn çawa in, baş in? Em jî baş in, saxiya we, mala we ava, hûn jî ji Rihayê hatin. İnşallah îro em ê pir behsa Rihayê bikin, wisa xuya dike ez bawer dikim. Ê baş e mamoste. Beriya wisa em piçekî behsa mijara giran jî bikin, me got ka meseleya çava çi ye û dinya jî pir germ e, tebî tesîr jî li ser çavê me dibe. Em ê pêşî vê bipirsin. Ev germa zêde tesîrê li ser çavê me dike yan na? Belê bêguman germayî yanî tav tesîra wî li ser çav dike. Yanî çawa tîrêjê tavê, tîrêjê tavê ultraviyole A, B, C vana tesîr bandorê neyînî li ser çav çêdikin, li ser kornayê, li ser lensê, li ser retînayê, li ser makulayê di heman demê de li ser çermê însana tesîra van ultraviyole, tîrêjê ultraviyole hene. Yanî çi dike makulopatî çêdike, retînopatî çêdike, Kataraqê dibe sebebê kataraqê, dibe sebebê keratopatî yanî kornayê dişewitîne. Xeynî viya jî yanî germayî xweydan çêdibe, xweydan dikeve çav dibe dibe sebebê mîkrobê. Ji ber vê yekê wextê ku di germayiyê de. Di însan wextê derê derva nava rojê de wextê tes bandora tavê zêdetir li ser dinyayê heye ew ê çawa bike berçavka tavê bide ber çavê xwe şewqê bide ser serê xwe şemsiyê bi kar bîne yanî ne mecbûr ve di wextê ku bandora tavê zêdetir e nav nava rojê de dernekeve derva. Tesîr yanî çawa tav tesîrê ser hemû tiştî dike, çavê me jî ji vê yekê tesîra xwe digire bi awayekî neyînî. Nexweşiyê çava çi ne mamoste? Em pêşî vê bipirsin yanî çend cûre nexweşiyê çava? Nexweşînê çava zê pir hene yanî çav çawa ye? Çav organkî wisa ye, weslekî wisa ye parastina wî tune ye. Çima? Ji ber ku wezîfa çav yanî vêga mesela em mêjî dinêrin di binê hestiya de ye. Qelb dîsa dil dîsa di binê hestiya de ye. Pişt dî binê hestî û çerm û goşt de ye. Yanî tiştekî parastinê li ser hinavê me heye. Lê belê çav ji ber ku wezîfa wî dîtine tiştekî ku çav biparêze tune. Tenê qapaxê çava, bijanga, vana bi vî awayî çav tê parastin. Ji ber vê yekê nexweşînê çav pir zêde tine hene. Çawa? Em bêjin mîkrobê çav, konjonktivît, keratît yê korneayê, katarak, tansiyona çava, retînopatî, nexweşîna şekir ku nexweşîna tansiyonê, nexweşînê tiroîdê, nexweşînê dinêka tesîr li ser çav çêdike. Li ser retînayê çêdike, pişta çav çêdike. Yanî bêguman nexweşînê çav pir zêde hene. Yanî nexweşiyê yanî digel ku em bêjin wek we got nayê parastin jî gelek nexweşiyê wê hene û em bêjin gelek jî tesîr zû lê dibîn. Wisa mamoste yanî wek em bêjin yapıya wê yapıyeke çawa ye yanî dema em bêjin çav bila çi were bîra me em bêjin bi mêjiyê me ve girêdayî ye yan bi cêkî me yê dî ve hinaveke me yê dî ve girêdayî ye. Em piçek behsa anatomiyayê bikin. Belê dibe dibe çav wextê ku di intrauterîn de yanî di zikê dê de wextê ku çê dibe ji mêjî dertê derva yanî vê vêga dîtina me ji pişta seriyê me tê dîtin yanî wextê ku em dibêjin fotoreseptor tebeqe tebeqê retîna hene fotoreseptor tebeqekî ye ku Wextê ku ronayiyê tê digihîje fotoreseptorê ji wê derê dikeve sînyalê elektrîkê bi wî de hucreyê gangliyonê û aksonê wî tûreyê optîk yanî sînirê optîkê diçe mêjî diçe pişta Pişta mêjî. Oksîpîtal, herêma oksîpîtal em dibêjin ji wê derê dîtin çêdibe. Yanî tenê çav di orbîtayê de ew anatomiya wî tenê li wê derê nîne. Girêdana wî bi mêjî re heye. Yanî qapaxê çav bêguman, birî, mijang, Korna pêşî konjonktiva wî cihê spî em konjonktiva dibêjin piştî wî sklera heye di navendê de di navê de korna heye piştî korna qemera pêşî em dibêjin îrîs em dibêjin pupîl dibêjin yani bûbikê çava bîbikê çava piştî wî qemera paşî lens piştî lensê vîtreus û retîna tûreyê optîkê heta mêjî diçe. Yani dema me got çav em bizanibin ku ji pişt serê me we got Belê. û bi sînirê wê jî girêdayî mêjiyê me ne rast rast têkiliya wê bi Anatomiya wî hinkî tevlî hev e hinkî komplîke ye. Pir hassas e jî mamoste ne wek van tiştê me hinavê me yê dî yanî çav dema tu dibêjî tiştek dibe hema cê de pirsgirêk çêdibin yanî ne wisa hassasiyeta wê zêdetir e. Belê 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 nexweşînê wî jî bi rastî nexweşînê çav jî pir komplîke ne pir sofîstîke ne. Tevlî hevdû ne yanî ji ber vê yekê doktor wextê ku pisporê çava wextê ku miaynê bike wextê ku nexweşê xwe li cîhaza miayne bike divê pir şiyar be yanî haya wî jê heve ka hûn ê bêjin çima vêga nexweşkî daxiliyê nexweşkî dil wextê tê ba doktor jê tehlîlat distîne cîhaza dikeve ciha ê çav Bi 70% doktor, doktorê çava, pisporê çava biryar dide li ser vê nexweşînê. Yanî bi dîtinê çav organkî wisa ye her tişt em karin bivînin. Yanî pêşiya wî jî em divînin, paşiya çav jî divînin. Yanî li wir tedaviya wê jî cuda ye ne wisa teşhîskirina wê jî yanî divê doktor bi xwe bike ne wek van nexweşiyê Belê 80% doktor bike. Wextê ku doktor teşhîsê neke tedawiya tedawiya wî jî çewt çêdibe, şaş çêdibe. Yanî teşhîsa rast Tedaw ji teda 50% tedawî ye. Yanî wek we got teşhîsa zû û ya rast em bêjin. A zû jî gelekî girîng e. Ya zû jî belê. Bêguman. Çünkü carna em lê dinêrin dibêjin wela êdî wextê wê çûye. Tedavî jî çare nake. Teşhîsa zû jî heta ji we werê mudaxaleyî çavê xwe bikin. Çav careke dî Rast e viya parastina viya parastina parastina çav parastina nexweşînê neka teşhîsê zû te yani tiştekî xweş te got teşhîsa zû zor zor girîng e. Yanî wek we got em dikarin bijîn nîvê tedaviyê ye. Nîvê tedaviyê rast e. Spas. Ê peki mamoste we behsa nexweşiya şekir kir ya ev nexweşiyê kronîk mesela wek şekir wek tansiyon em bêjin ez tişta zanim tansiyona çava bi xwe jî heye yanî ev çi ye dema em bêjin tansiyon çi ye û nexweşiyên kronîk çi tesîrê li çavê me dikin? Belê nexweşînê bêguman me berê jî beriya destpêkê de me got destpêka bernameyê de me got çav Organkî wisa ye pir hassas e, pir zeîf e. Yanê em karin ewa jî bêjin hinek nexweşînê sîstemîk yê ku di nava yanî însan re çêdibe. Weka nexweşîna şekir, weka tansiyonê, weka tiroîd, weka kansêr, weka nexweşînê kezeva, weka nexweşînê gurçika, weka nexweşînê piş. Vana bêguman bandora van nexweşîna li ser çav çêdibe. Em bi çavê xwe em van elametê vana, nîşanê van nexweşîna di çav de em divînin. Yanî tenê viya na, weke em bijîn hîpokalsemî, hîperkalsemî, hîpotiroîdî, hîpertiroîdî tesîrê vana jî li ser çav çêdibin. Ji ber vê yekê muayena çav zor zor girîng e. Ji bo teşhîsê nexweşînê dinekan ne tenê yê çav. Yanî tansiyon, wextê ku tansiyon însankî re tansiyon hebe, Ti bandora wê tansiyonê li ser çav divînî. Şekir heve, bandora wî şekirê li ser çav divînî. Tiroid nexweşînê tiroid hevin, hîpokalsemî yanî kalsiyom hindik ve, kalsiyom zêde ve di nava xweynê de, tiroid kêm ve, tiroid hormonê tiroidê, T3, T3, T T4 vana kêm vin ya zêde vin li ser çav çêdive. Yanî em karin vana teşhîsa vana bikin. Loma viya tiştekî baş e di destê me de. Ji bo ku em teşhîsê nexweşînê di nêka bikin, em li çav binêrin. Di çav de em teşhîsê zû bikin û tedaviyê bikin. Yanî çawa ye? Vêga ez karim awa bêjim. Belku te diyabetê got, diyabet jî nexweşînka wisa ye, biye weka weka epîdemîkî, weka nexweşînkî di nava hem seranserê Tirkiyeyê, seranserê cîhanê bandora şekir pir zêde bûye. Em karin awa bêjin obezîte zêde bûye bi rastî. Obezîte li temamê cîhanê, seranserê cîhanê zêde bûye. Bêguman li Rihayê jî Vê nexweşînê ji ber ku xwarin û vexwarina cuda tê xwarin, rûnî tê xwarin, tê vexwarin. Ji ber vê yekê nexweşîna obezîteyê a diyabetê ya şekir pirtir pirtir zêde bûye. Tabii ev jî tesîrê li ser çav dike. Belê em karin temaşevanê xwe yê jara em awa bêjin. Wextê ku ji li hemberê obezîtê em tekoşîn bikin, çawa em ê bikin? Em ê kîlo bidin, spor bikin. Hereket bikin, yanî em ê herin doktorê xwe, em ê xwarin û vexwarina xwe miqate bin. Em ê stresê bikin binê kontrolê. Kişandina çixarê yanî vexwarina çixarê dev jê berdin. Wextê ku nexweşîna şekir, wextê ku çêvel viya pirtir divê em li serê bisekinin. Ji bo çi şekir wisa tiştekî em şekir dibêjin navî pir xweş e. Di xweynê de xwe şîrîn e lê zirarê wê gelek e. Lê belê di xweynê de wisa rehet nasekine. Çawa dike? Bandora wî li ser dil çêdibe, bandora wî li ser piya çêdibe, bandora wî ser tûra çêdibe, bandora wî li ser Girçikê çêdibe, bandora wî li ser çav çêdibe. Ji ber vê yekê wextê ku em ji van organê me yanî em em nevin bi em nekevin ji bo nekevin diyalîzê, ji bo çav kor nebe, ji bo dil xera nebe, ji bo tûre xera nevin hewce ye em vî şekirî bikin binê kontrolê. Bi dermanê xwe. Bi spora xwe, bi xwarin û vexwarina xwe, bi hereketê xwe. Yanî spor ez ji ji temaşa me van temaşa me vanê me hêja re navêjim. Herin golf bileyzin, herin tenîs bileyzin, herin futbolê bileyzin. Dema dibê spor futbol tê bîra wa mamoste. Belê spor çi ye? Spor tu di cihê xwe de bijî, tu di cihê xwe de ewa hereket bikî. Ewa hereket cihê xwe mesela ê extiyarê me pîrê me hene Dibêjin em nikarin li ser çokê me nagirin. Em nikarin li ser çokê. Di wextê te televizyonê temaşe bikî, li oda xwe rûney, li ser sedira xwe rûney, destê xwe awa hereket bike. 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 Vana jî spor in. Tu bi vî awayî kaloriya tu xerc dikî. Yanî dema hûn me temaşe dikin hûn dikarin van hareketa bikin. Yanî loma ez belê Yanî spor îlla ku tu ser piya jî herî nîne. Tu herî soberiya bikî, avjenî bikî li hewza, li li behra, nizam li gola ew hewce nîne. Tu li mala xwe jî karî destê xwe wa bikî. Tu wa hereketê xwe bikî. Yanî viya zor zor girîng e. Tu viya Qasê wan, rihikê wan bi qewet dibin ne wisa mamoste yanî dema sporê dikin êdî ew qas hêza wan zêdetir dibe. Hêza wan zêde tu kaloriya heqer jî dikî. Tu mesela te rîçal xwariye, hingiv xwariye, te şîrînahî xwariye, te şîranî xwariye ya te rûn xwe xwariye, te nan xwariye, tu wan xwarin naçin navin rûn, navin bez. Tu wan bi van hereketa te dihelînî. Tu tu weka ku tu em mazotê, em benzînê têkin erebekî, tu neşixulînê wê Çawa wê ew ê ziha bibe? Ew tê xerab bibe. Tabii ew di erebê de awa bimîne bimîne. Wextê tu bişixulînî ew tu wê mazotê dişixulînî, tu wê benzînê dişixulînî, tu wê gazê dişixulînî. Ê tu hereketa nekî Ew ê çi bê wê derekê de bipeqîne wisa mamoste êdî ji derekê nexweşiyek derkeve dema tu neşixulîne. Belê belê eynî wisa ye. We behsa tansiyona çava kir. Tansiyona çava Alan Harrison zanyarekî Amerîkî heye dije weka yekî dizekî bê deng û beng e. Bê his û pis e, bê deng û beng e. Çav kor dike haya nexweşiyê tine. 90% em dibêjin ya tansiyon a goşê wî vekiriye. Tansiyona goşê go glokoma Goşê wî vekiriye 90% e. A ku goşê wî, goşê wî, koşeyê wî yanî girtiye, yanî em çi dibêjin açik açili glokom, dar açili glokom. Ya goşê wî vekiriye 90% e, ya goşê wî girtiye sedî glokoma ya goşê wî girtiye 10% e. A 10% çawa ye? Te bandora xwe wa dide nîşandan. Êşa serî, êşa çav, mîda wî li hevdû dikeve, êşa serî çêdive, êşa çav çêdive viya viya xwe dide nîşandan ku doktor şiya doktor doktor şiyar ve zane ku viya glokoma a goşê wî girtiye vê glokomê tespîta wî dike. Lê belê ya 90% glokoma ya goşê wî vekiriye bandora wî tine. Haya nexweşê tine. Ancak doktor muayene bike, ancak bi wî tê tiştekî êş tine, dîtinê de pirsgirêk tine ne, nêrînê de pirsgirêk tine ne. Ji ber vê yekê yanî her kes ê ku emrê wî seriya çilî ve bi taybetî di mala wan de nexweşîna tansiyonê heve, şeker heve, mîgren heve, travma derbas kirive, emeliyata çav derbas kirive, hîpermetropî, miyopî heve, hewceye vana salê carkî, ê di nêka sê sala carkî herin tansiyona xwe yê çava bigirin. Ji ber ku wextê ku tansiyon çav dixe tûreyê optîkê yanî optîk sînir, wextê ku xera bive, kes nikare wî wî tûreyî paş vegerîne. Ji ber vê yekê di dema zû de tespîta wî bê kirin, tespîtkirina wî, tedavîkirina wî zor zor girîng e. Yanî divê em demildest wek we got kontrolê xwe em ser guhê xwe ve navêjin. Belê. Yanî we got ya însana kor dike em pê elam jî nabin ê îşaretê wê nîşaneyê wê dernakevin mamoste. Îşaretê wê yê ku 90% min got yê goşê wê vekiriye a goşê glokoma goşê wî vekiriye 90% haya nexweşê tine. Weka min got ya zanyarê Amerîkî dibêje Ellen Harrison dibêje sedî a goşê wî vekiriye weka dizekî bê deng û beng bê his û pis. Haya nexweşê tine. Heta korbûn çêdive weka ku di tunelê de binêre. Weka ku di tiştekî. Ew ku da Yani dîtin jî kêm nabe ne wisa mamoste? Dîtin kêm nabe heta dawiya wî weka ku hê tu nedivije dîtina min kêm bîye ez perîferê xwe dervayê çavê xwe viyalî ez navînim tenê di di navendê de divînim weka ku tunelê de bivîne. Yani wek wisa cihekî zirav dibîne. Weka borîkê de bivîne. Ew çax hê nexwe ew çax jî ji xwe çav çi ye? Ew çax jî ji xwe merheleya dawî ye. Merhela dawî ye. Yani end stage glaucoma. Yani stage'a dawî yani merhela dawî glaukom e. Îşallah Xwedê Teala newêne serê tu kesî em bêjin mamoste. Ez hêvîdar im. Îşallah çavê me werin parastin Xwedê me hewceyî we neke lê Xwedê we jî serê me kêm neke we doktora. Ez spas dikim sabê. Xwedê jî we biparêze nexweşî me nede. Gelek spas dikim mamoste em straneke guhdarî bikin. Bila hinekî temaşevanê me werine ser hemdê xwe wisa ji xwe xwe şîrîn şiyar bibin. Hewa ji van roja baş e zehf germ e. Ê baş e. Ser pişta min bare Rêya kovarê bare tim were xwere xwere Gelen me keçika delal li ser pişta min bare Pêşiya malê bendeke feqîrê derê Lêveke keşkê derce ser çiya gotinê bavê xwe nake Pêşiya malê bendeke feqîrê derê Lêvene keşkê diçe ser mala gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê gizine rinda dest û bazine Gelenda keç ka delal sen û pênc û bazine Pêşiya malê gizine derê rizê bazine Gelendê keç ke delal sed û pênc û bazine Pêşiya malê xendeke feqîrî derî Lêveke keşkê diçe ser ciya gotina bavê xwe nake Pêşiya malê xendeke feqîrî derî Lêveke keçikê diçe ser ciya gotina bavê xwe nake. Heta xweş dengê we her hebê we do bi evînê em têr û tijî kirin îro jî wek ku piçikeke wî xemgîn kiriye ne wisa em bêjin. Wala wek we got îşallah her kes biya bavê xwe bike em wisa bêjin. Ê baş ez gelek spas dikim peyam ji we re hatine îro ekîba Rihayê li vê derê Rihayî hatine ber ekranên xwe TRT Kurdî zêde kirine bawer dikim. Mehmet Tunce ji min re peyam şandiye silavê te ser sera ser çava dibêje ez ji ekîba we pir memnûn im bi taybetî ji Lokman Balyan re gelek silava dişênim dengê hevalan jî gelekî her tim hebê gelekî xweş e gotiye ew jî ji Rihayê ye silavê te ser sera ser çava. Spas dikim. Ji Pirsûsê dibêjî ez Mehmet Söylemez, hevalê min dostê min Alîcan Koyuncu û Îsmaîl Yüksel ez gelek silava ji war dişênim serkeftin ji bernameya we re gotine. Dîse navê xwe nenivîsane, navê xwe binivîsin em ê îro behsa Rihayê bikin bi taybetî ez ê behsa berhemên Pirsûsê bikim bîstik din. Mamosteyê me jî ji me re diyarî anîne, hevalê me jî ji me re diyarî anîne. Em ê behsa wan jî bikin helbet dawiya bernameyê de li bendê bin. Taybetmendiyê Pirsûsê. Ji Pirsûsê gelek silav ji min şandine ser seraser çava. Ez spasî silavê we dikim. Ez careke din numara xwe bi bîr bixim. 0506 657 53 62 bi vê nimrê hûn dikarin ji min re pirsê xwe yê derbarê çav de mîro li ser çav de axivin. Pirsgirêkên çav jî gelek zêde ne. Ji Urfayê ji Rihayê mamoste doçent Doktor Lokman Balyen hatiye ew ê ji me re behsa van bike. Li ser çav tiştekî hûn meraq dikin hûn dikarin bipirsin. Dewra em heme êdî wan damleyê avê bi kar tînin ne wisa Ez ê niha wana jî bipirsim ka çima ew çavê me ziwa dibin, hêstirê me ziwa dibin. Hûn dikarin ji min re binivîsin, ez ê ji mamosteyê me bipirsim. Belê mamoste em berdewam bikin. We got ez ji Rihayê hatime beriya wê em axivîn ya we behsa zewcandina kir mamoste zewcandinê akraba evlîliyê ez bêjim ê nas û xizman. Navbera akraba. Nav xizman de em bêjim keça me û kura me em bêjim pisma me hevin dotma me hevin di zewcin. Wê demê jî em dizanin ku gelek nexweşiyên zarokê derdikevin. Lê tesîra çava jî heye ya mamoste ev yanî di çava de jî pirsgirêk derdikeve? Belê wextê zewcandina nava malbata de Bêguman tesîra wî tenê li ser çav tune li temamê organa tesîra wî heye. Çima hûn ê bêjin? Wextê di malbatkî de nexweşînkî heve em bêjin 50% kromozom ji ji dê tên 50% ji bavê tên. Wextê ku van kromozoma weka em bêjin 10 zincîr tên ba hevdû vana jê Sebî çêdive, di zikê dê de sebî çêdive. Ê wextê ku nexweşînkî di zincîrkî de di wê nuqteyê de heve, wextê ku viya aqrebayê wî ve eynî di wê nuqteyê de jê ye. Înca kromozom, gen, tişkî wisa ye ku di li her du hemberê hevdû ku xesar heve nikare xwe nû bike. Yani em bêjin viya aqreba nîve di vê nuqteyê de Vana her du hatin ba hevdu ewa. Di vê noqtê de xesar kî heve, vî a eqreba ve di vê noqtê de jê wê heve 99%. Wextê ku ne ne eqreba ve ew ê vê noqtê saxlem ve, ew ê kare viya nû bike. Wî kare nû bike. Yani ji ber ku ew jî xisar tê tune ye, ew na bikaribî adî rast bike. Kromozom Xwedê wisa çêkiriye, Xwedanê şev û roja çêkiriye di kromozomkî de xesar heve, di hemberî wî de xesar tune ve, kare wî birîna wî tamîr bike. Belê ji ber vê yekê em naxwazin zewcandina di nava malbata de. Lê belê di weka tiştekî din kevneşopiye di nava eşîreta de di nava yanî di nava malbata de hez nakin zariyê xwe ji derva bizewcînin ya keçê xwe bidin derva. Hez dikin di nava malê de vê zewcandinê çêbibe. Yani di nav heman eşîrê de malbatê de. Belê viya viya yanî îlla yê ku di nava malbatê de bizewce îlla nexweşînkî çêve ne yanî ew 100% nîne. Lê belê van nexweşîna îhtimala wî zêdetir dibe ku tu ji xerîva bizewcî. Vê îhtimalê zêdetir dibe. Çawa çêdibe van nexweşîna? Nexweşîna retînayê, nîstagmusê yani çav dilerize, çavşaşî. Vana pir li Rihayê hene. Nexweşînê retînayê, nexweşînê yani çavşaşî belê, çavşaşî pir zêdetir heye. Ez jî ji xwe li wê derê bi nexweşê nexweşiya zaroka û çavşaşiyê bi taybetî wê beşê dinêrim. Çavşaş, însanê çavşaş Rihayê pir pir zêde hene. Yanî bêguman em van emeliyatê xwe em bi nexweşxana zanîngeha Rihayê yanî Unîversîta Rihayê em bi serkeftin dikin. Yanî hinek nexweşê me nizanin diçin derva Stenbolê, li Enqerê, li Edenê, li cihê cuda cihê cuda cuda emeliyata dikin, çareseriya wî dikin û baş nabe jî carna tên ba me wan Em wan emeliyata çareseriya wan emeliyata dikin. Yani bi rastî çavşaşiyê de em li zanîngeha xwe Rihayê em pir pir serkeftî ne. Ez spasdar im, mînnetdar im ji Xwedayê xwe, Xwedanê xwe şev û rojan re. Yani em tedawiyê nexweşê xwe bê pirsgirêk, bê qusûr, bi serkeftin, bi serbilindî em dikin. Yanî mesela we behsa şaşbûnê kir ya mamoste, aliyê Rihayê we got pir zêde ye. Ev sedema vê ê ku tên cem we dê û bavê we nas û xizmê hev in yanî sedema zewicandinê ew e em bêjin. 80% not merivê hevdû ne. Yani ev jî demekî tesîreke zêde li ser dike. Ev çima wan Rihayê wisa bi hev re zewcin? Hinekî derkevin derve heyran em bêjin. Ka xanima te nasa te ye dost an? Yani ji ew jî ji Rihayê bes ne meriyê min e. He ê baş e. Ê te tu xelas bûyî. Ez çito xelas bûm? Ê min bi xwe xwe jem ê min miyopî min re hebû. Min bi lazerê. Çêkir em bêjin û te qala hinekî gava bere qala tişteka kir yanî hew tiştana gil cem me hebûn min got eceb ez jî herim cem xoca xwe muayene bikim. Ser sera miyopî jî miyopî jî biye weka tiştekî pandemî yanî neviya herê ji 10% dibe ku sebebî wî îrsî ve genetîk ve lê belê miyopî sedema teknolojiyê ji sedema însan êndî li li telefonê aqilmend dinêre, laptopa, li kompîtîra, li xwendina, xwendinê zêde, xwendinê rojnama, kovara, pirtûka ji ber vê yekê însan pirtir pirtir nêzî dinêre êndî dûrî navîne. Yanî sedebê wî tenê ew îrsî nîne, genetîk nîne. Hinek teknolojî vê pay yanî vêga tu li Koreyê dinêrî di maça futbolê de temaşevanê ku li tribînê 90% berçav li ber çavê wan bû. Yanî viya biye weka pandemîkî li cîhanê weka korona. Her kesî e bi her kesî biye miyop. Yani em ji qalê bikin bira mînak be. Belê em lazerê dikin mesela wê rojê min şeş însana ji berçavkê xelas kir. Şeş însan me saxî ji Swêrekê bûn, Wêranşehirê bûn, ji navenda Rihayê bûn. Me bê pirsgirêk berçavka wan çûbû ji min re digotin mamoste me çû min bê berçavk min li derva nihêrt Min ez şaş bûm min got bê çav bê ber çav ke çawa bînim. Hê piştî pênc roje piştî lazerê. Yanî nexweş ê ku ji berçavkê bi taybetî yê berçavkê hez nake bi hez berçavkê wextê datîne azadîka pir mezin di weka ku bigire. Rast e mamoste yanî wek estetîk jî însan berçavkê pir zêde naxwazin ya rast. Yanî hinek naxwazin. 90% naxwazin. 10% dibêjin berçavka xwe Dilşad in, bextewar in, belê. Yanî berçavk ji min re ne. Dilşad in mamoste. Wala ez berçavka xwe dilşad im. Ana temaşevanê me bêje ew doktorê çava ye berçavka wî heye. Na zanî çawa ye. Zanî çawa ye. Yê min hîpermetropî ye. Em ji bo hîpermetropa pir em lazerê em pêşniyaziya me tune ye. Yanî pirtir miyop merivê miyop ra em dixwazin yanî ku bixwazin helbet em karin wan lazer bikin. Hîpermetrop Yanî hindik di nava milet de, di nava însana de hindik e. Ji ber vê yekê jî yanî miyop 90% 95 e, hîpermetrop 105 e. Yanî pir hîpermetrop tune ye yanî. Belê. Mamoste ez dixwazim tiştekî bipirsim. Ê min derdê min ji çavayî pir bû. Tamam me doktor ji we re anî ji Rihayê ye ji xwe. Em jî pirsin. Her ne balê xwe jî. Miyopiya min yanî pir bû çar û çara bîtir bû. Min lazer ameliyat kir û ser ve niha ez tiştekî pir meraq dikim. Îcar pirî însanan de dereceyek yan em bên 0.75 derece yan dereceyek derece nîvek. Yan nimrê çûk miyopî pê re hebe û ew şexsa em bên der dorê çel, 45 salî be îcab dike bike yan neke. Yanî çunku ji me re digotin ku der dorê pênceyî şin ve îcar jî Hîpermetropî dest pê dike, nêzik fetina. Yanî nekî jê jê hîn çêtir e. Jê re çêtir e em ji ê seriya çilî 45î em lensê aqilmend em pêşniyaziya me ew e lensê aqilmend. Bi emeliyatê em lensa wan distînin weka yê însanê katarak. Em lensa aqilmend dikin. Yanî wê rojê mesela roja çarşemê pênc heva lensê aqilmend min kir çavê wan. Deh hev sê hev meriv Emrê wan 45 bû, 47 bû. Em ji vana re la pêşniyaziya me yê lazerê tune ye. Vana lensê aqilmend em dikin. Yani gotina min çi bû? Ya miyopî em bêjin dûr ve nabîne û ku derecak be îcar ku her ku însan ku yaşê xwe dare îcar hîpermetropî dest bê miyopiya ew hîper miyopiya em bêjin nehfa xwe ji hîpermetropî re heye her ku here û Belê însanê ku miyop ve bi dûrî bi berçavk dibîne nêzî bê berçavk kare bibîne piştî çilî. Piştî çilî ca her ku here dor bibe yani şeba bi hîn. Belê belê rast rast e. Baş e mamoste we behsa lensê aqilmend kir hey mesele hate ser û alî can em ji te napirsin ê te êdî mijara te çû em nabê ka xanima te nasa te. Mişkela min tune. Serçava mişkela min tune. Ê baş e. We behsa lensê aqilmend kir ango em bêjin akıllı lens yanî ev tê çi maneyê dema tişta em dizanin em lensa dikin çavê xwe an rengê çavê me delal dibe em xwe xweşik dikin an jî em piçekî jî berçavkê dûr dikevin lê ew jî zirarê didê çavê me. Belê ew lens û ew lens ne eynî. Ne heman e ne wisa. Lensê ku em dikin çav ji bo dîtinê ya ji bo kozmetîkê. Kozmetîk ji bo xweşikbûnê çavê xwe diguherînin ke şîn, Li gor cilê xwe, li gor nizanim bêjin xemla xwe ne Erê gewr yanî rengê cuda cuda kesk rengê cuda cuda lens hene ya hinkî jî hem ji bo viya hink ji bo dîtinê yanî wî merivî wê keçikê wî xortî berçavk kartîne ji bo berçavkê berçavkê ew rokar neyne kontak lens dike çavê xwe em ji viya re dibêjin kontak lens kontak lens yê ku ez dibêjim lensê aqilmend em bi emeliyatê em navbera spîçka çav de û reşika çav de em dikevin zikê çav. Bi faqoyê, bi probê faqoyê em dikevin çav, em wê lensa wî yê zikmakî, wê lensa wî yê heqîqî em derdixin, ji ber ku seriya çilî wî lensî încî akomodasyon nake, dûrî divîne lê belê nêzî de zoom nake, akomodasyon nake, Net nake, ne? Net nake yanî divê wextê ku em li nêz binêrin lensa me dûrî de awa weka Wisa pehne di nêzîk de lens xwe ewa guloverik bike. Ji piştî çilî de lens xwe guloverik nake. Vê ewka wî vê hunera vê lensê vê kapasîta vê lensê winda dibe. Ji ber vê yekê em vî lensî distînin, lensê aqilmend em dikin zikê çav. Wextê ku lensê aqilmend bikin çav çi ye? Yanî mana aqilmend çi ye? Hem nêzî divîne, hem mesafeyê ortê divîne, hem dûrî divîne. Ew bi xwe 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 eyar dike. Ew xwe bi xwe eyar dike. Lensê aqilmend. Belê. Yani ev jî tiştekê balkêş e. Mesela roja çarşemê min 5 hev meriv min lensê aqilmend kir çavê wan. Vêga piştî hatin me eynî roja pêrşemê Gelek bextewar û dilşad bûn piştî emeliyatê dîtina wan. Yani wek çavekê nû bidin wan mamoste tabî ev tişteke pir giring e dîtina me em bikin nakin em nikarin paqij bikin ne wek telefonê em lensa xwe paqij bikin. Belê na tiştekî wisa tune. Vana jî van lensa lensê aqilmend jî garantiya wan sed sal e. 100 sal di çav de belê 100 sal. Ê tabii insanek emrê wî ew qasî nabe lê hey Xwedê emrê dirêj bide. Yani wê lensê nayê guhartin a di nava gel de tiştekî çewte ye. Em ê van lensa derxin na nayê derxistin. Di dûzikê çav de ye kes nikare. Yani heya dawiya emrê me dimîne. Belê het ancak doktor bikeve zikê çav dîsa wê lensê derxe kes nikare derxe. Yani îxtimala ku xera bibe tiştek pê were heye mamoste? Na garantiya wê dibêjim 100 sal. Yanî em bêjin mesela nexweşiyeke dî li çavê me derkeve, em bêjin ka miyop e, nizanim hîpertansiyon e, ka çi ye? Ew tesîrê li wê lensê dike? Na tesîr li wê nake. Mesela hîpermetrop, nexweşîna şekir tesîrê retînayê elbet dike, bêguman dike. Divê dîsa em xwe biparêzin ji nexweşînê sîstema Yani ew lens hebe jî dîsa divê em hejî hebin. Ne wisa em nabêjin tamam xelas her tişt êdî me çareser kir. Tiştek wisa tune. Yanî ji qateraqê tu derbas bûyî. Tu ji qateraqê ndî çênave xeynî wî nexweşînê dinê ka yê ser ban nexweşînê ku li ser retînayê, li ser qornayê, li ser tûreyê çav, tansiyona çava dîsa dive çêve. Lê belê me lensa wî ji ber ku em disînin indî wî merivî ew ê qateraq lê çêneve. Yanî em bêjin nexweşiya qateraqtê bi vî awayî ji holê radibe. Ji holê radibe ew ji qateraqê derba xelas bû. Nede inşallah Xwedê Teala newîne serê tu kesî çav giring e wela em bêjin. Yanî teknolojî jî bê guman em spasdar in ji Xwedayê xwe re teknolojî jî pir pêş ketiye. Vêga ez li Brîtanyayê jî mam Londonê, Liverpoolê, li Belfastê ez mam yanî vêga teknolojiya me yê Tirkiyeyê ya Rihayê ez çi dikim? Yanî çavşaşî, tansiyona çava, emeliyata tansiyona çava, trabekülektomî, emeliyata çavşaşiyê, emeliyata kataraqê, emeliyata lensê aqilmend û emeliyatê dinêka li Rihayê yanî li li Brîtanyayê çi dive, çi emeliyat çi çi dive em şikir şikir ji Xwedayê xwe re dikin, spasdar ji Xwedayê xwe re li Rihayê zanîngeha me yê Rihayê, Unîversîteya me yê Rihayê li departmana çava yanî beşa çava çêdibe. Yanî em dikarin bêjin Tirkiye di aliyê tenduristiyê de pir pêşketiye. Bi rastî êdî hewce nake em ji bo çareseriya an jî tedaviyeke nexweşiyekê pir berê xwe bidin derveyê welat yan jî bajarê dûr. Na bêguman ji Almanya tên li Stenbolê, ji Îtalya tên, ji Fransa tên, ji li tê bêjî çima li Tirkiyeyê emeliyat û tedavî. Tedaviya tenduristiyê erzan e. Rast e. Li Ewropa pir baha ye. Rast e. Doktorê me jî jê hatîne Êdî li şikir. bajarê me jî li Diyarbekirê, li Rihayê, li Entabê emeliyatên pir baş û serkeftî tên kirin. Belê, Yani em dikarin belê, bêjin. bêguman, Belê bêguman. mamoste pirsek hatiye ez dixwazim ji we bipirsim. Dibêje bavê min 83 salî ye, em çûne doktor ji bo ku emeliyat bibe lê ji ber ku emrê wî mezin e doktor jî emeliyat nekiriye, tirsiyaye 83 salî ye bavê wî. Gelo dikarê van lensê aqilmend an jî aqilli lens bi kar bîne yan na? Hûn dikarin ji mamoste bipirsin. Belê, belê, wê rojê yekî 90 salî min emeliyat kir. Hefta di nêka min yekî 85 salî ji wêran şehrê hatibû min emeliyat kir. Yanî em nexweşê me xwazî bira emrî wî çi dibe bira bibe ji xwe em narkoz nadinê. Em dilopa yanî tenê bi dilopê Anestezîk em dibêjin, em bi wî em çavê nexweşê xwe emeliyat dikin. Yanî bandora anesteziyê tine, bandora derzîkî tine, tiştekî xetere, tiştekî telîke tine. Yanî xwazî bira sedsalî ve em nexweşê xwe em bê bêguman em emeliyat dikin. Bê qusûr, bê pirsgirêk em emeliyat dikin. İnşallah Xwedê şifayê bide we. Mamoste merheba dibêje sarı nokta nexweşiya noqteyên zer ev çima çê dibe û zirarê wê an jî fêdeyê wê hene an tune ne mamoste karê hinek agahî bide gotî. Belê nexwe nexweşîna noqta zer yanî makula dejenerasyona makulayê ya ku girêdana wî bi emr emr re ye. Însanê pîr, însanê ku extiyar dibe Her tişt bedelê wî heye, viya jî bedelê extiyarbûnê ye, bedelê pîrbûnê ye. Nexweşîn makula. Makula çi ye? Makula 90% dîti berpirsyarê berpirsyarê dîtina çav e. Ji retînayê de noqtekî heye. Em jê re dibêjin makula, fovea. Li vê derê de wextê pirsgirêk hebe di navenda çavê me de, di orta çav de weka reşayî çêdibe û wî însanî navîne, dîtin çênave. Viya çi ye? Viya wextê ku emir zêde dibe û vê nexweşînê bi dejenerasyona makulayê nexweşîna makula em dibêjin. Viya çi bike wê? Van însana wextê ku hê di ciwaniyê de Di hê însanê can ve, wextê xort ve, wextê navsere ve, wextê pîr ve çi bike? Çixarê nekişîne em çixarê hûn çi dibêjin? Em li Diyarbekir em dibêjin çixarê nekişînin dibêjin venexwin. Em jî dibêjin nevexwin. Nevexwin. Aliyê Nisêbînê wisa dibêjin mamoste. Bi rastî zimanê Kurdî zimankî wisa dewlemend e. Dewlemend e. Edebiyata Kurdî pir dewlemend e. Li her derê cuda cuda peyvên cuda hene. Peyvê cuda hene, hevokê cuda hene. Axaftinê cuda hene. Bi rastî viya ji bo zimanê Kurdî jî tiştekî tiştekî kêmasî nîne. Tam bereva jî viya tiştekî dewlemendî ye. Helbet. Belê. Loma vêje çixarê ve nexwe nevexwe nekşîne. Belê. Êdî me hemû gotin. Süper, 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 süper. Xeynî viya xwarin û vexwarina xwe miqate bibe. Stresê bike binê kontrolê. Xwarinê rûnî nexwe. Çi miqate ve çînko. Tiştê ku çînko tê de hene, xwarin û vexwarinê çînko tê de hene. A, C, E, beta karoten van vîtamîna ê zêde ve. C, E, beta karoten çi ne? Vana antîoksîdan in. Vana wextê ku em em li cîhanê de jiyana me berdewam dike, elektromanyetîk hene, elektrîk heye, Xwarin û vexwarina de em oksîdan madde, redîkal madde van tişta dikevin nava xweyna me, dikevin organê me. Divê li hemberê van maddeyê oksîdan tekoşîn bike em vîtamîna bistînin. C vîtamînî, C vîtamînî antîoksîdan taybetmendiya wî yê antîoksîdanê ye. E vîtamînî dîsa taybetmendiya wî yê antîoksîdanê ye. Beta karoten rûnê Asîtên rûn, asîtên rûn yê ên omega 3, sisê omega 6. Vana em vexwin, bixwin. Yani bi rastî. Herî zêde kîja vîtamîn baş e? Mesela vîtamîna A tişta ji bo çav ne wisa? A ji bo çav temam baş e, ji bo ku şevekorî çê neve viya pir baş e. Wextê însanê dibe şevekorî bi şev navîne çi ye? Ji ber ku vîtamîn A kêm e. Viya çi ye? Tê di xwarin û vexwarina xwe de her tiştê wê hebe. Yani dibêjin gizêr. Gizêr tenê nave. Her reng bira hebe. Yani hinkî xiyar, hinkî firingî, hinkî gizêr, hinkî xas yani marol, hinkî pîvaz, hinkî bexdenûs, keske her tişt rengê cuda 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 li ser masa te, fêkiyê te, zerzewatê te, xwarinê te, her tiştekî tu hinkî bixwî rojê yani icab nake tu lengerîkî sêv tu rokî da bixwî. Rokî sêvkî bixwî bes e, nîv sêv bixwî bes e, porteqalkî bixwî bes e. Yanî viya ji her tiştî meriv tema her tiştî binê re baş e. Binê ez karima wa bêjim. Mêşa hingiv diçe li her derê, diçe ser her kulîlkî hingiv çêdike. Wî hingiv ji meriv re dibe şîfa. Mesela şîrê miya em pez dibêjin û mî dibêjin ez bawerim. Pez em dibêjin. Şîrê pez çima baş e? Pez diçe li her derê yê ku peza ku di hindir de ve na ê ku li derve bigere, li deştê bigere, li çiya bigere, nava mêrga bigere. Belê belê wê yeka azad rast e. Wextê ku bigere wê her giyayî dixwe. Wextê tu şîrê wî vexwî, wextê tu mastê wî bixwî, wextê tu rûnê wî Bixwî rûnê wî dibe kakilê wî tiştî her tişt vîtamîn tê de heye. Rûnê nivîşke em jê re dibêjin. Wextê bihelînê rûnê malê dibêjin. Her tim yanî min mamosteyê min ê pêşî diya min e diya min min di di şeşê tîrmehê de jiyana xwe ji dest da. Yanî jinka jinka Pir çeleng, jinka mêrane, jinka pir jî hatî bû, pir yanî ez serkeftî bû. Lê belê her tim wê min temaşe dikir, lê belê îro temaşevankî min kêm e. Ez pir xemgîn im, ez ez bi rastî erê ez pir yanî ez ji ber vê yekê Ez têm temamê dest destê dayika ez silav û rêzê xwe ji wan re dişînim. Her tim diya min digot şîrê ma yanî rûnê malê, rûnê nivîş. Yanî viya pir bi bi qîmet e, viya tiştekî pir baş e. Weka hingiv baş e. Her tiştê wî kakilê her tiştî ye. Ji ber vê yekê jî însan wextê ku vana bixwe ez bawer dikim li bandora wî li ser tenduristiyê pirtir çêdibe. Yanî lo Hekîmê Lokman di Quranê Qurana pîroz de jî derbas dibe. Sûretê wî ye, sûreyê wî heye. Wî dermanê xwe ji temama kulîlka giya ji tişta çêdikir. Yanî her nexweşîna tedawiya nexweşîna her tiştî dikir. Ji ber vê yekê jî em jî bi giya bi kar bînin. Em jî giya bixwin. Em jî belê em jî fêkiya bixwin. Em jî nebata bixwin, em bexdenûsê bixwin, em zerzewata bixwin, em giya bixwin. Viya ji me re Her tiştî çêtir e. Mêr ji giya hez nakin, ji goşt hez dikin mamosta Aliyê me kam çawa bêjin heyran. Wele tiştên wek Akdeniz dibêjin ya xwarina Akdenizê em bêjin. Behra Spî, xwarina Behra Spî. Edî em jî mamoste ne, mamoste mektebê seretarî. Mekteba seretayî. Em zariya ku em şîretekê lê dikin, em dibêjin her xwarinê Bixwin. Hindik hindik bixwin. Baş. Yanî ne hacet e ku tu ez bê goşt dixwim û em bên keskayî, keskayî em naxwin ya ez ke ez tew goşt naxwim. Hinek kes jî hene tew goşt naxwin. Rast e. Ew jî nexweşiyê din lê derdikevin. Gerek însan her tiştî hindik hindik jê bixwin. Yanî ne gelek qerara wê hindik hindik ji her tiştî Hindik em. hindik bixwî yanî bêtamî nekî. Ne wisa. Bêtamî bikî her Tedî wê hin dixweşî kesan jî dibê derkeve. wextê goşt di nav xwarinê de nebe ji xwe tama wê xwarinê Li ruha tune. goşt pir hez dikin. Riha, Mêrdîn, Diyarbekir aliyê me Pir herêmê jî hemû cîger. jê dikin. Mamoste cîger Cîgera nizam we jî. zirara xwe heye tune? Cîgera we jî navdar Rast wele. baş e yanî ji Diyarbekir di ciyê di Ha, ez wê kezebê ez de wê pirsa taybet di ke- bipirsim. kezebê Diyarbekir an Riha? Ha, Riha. Ez bawer im Bila Amedî xwe kez- nexeyî dênin. kezeba Diyarbekir ka kezeba Amedê cuda ye yanî bi helbet ya Rihayê jî pir xweş e lê belê ya Diyarbekir. A berxê berxaye berxê hê yek salî di salî yanî xweştir e ez wisa bawer dikim lê belê ya Rihayê jî helbet ew jî baş e. Ew jî berxane. Erê. Bes kişkî hebkirinê xwe ê Riha mesela kişkî din hûr dibe ê Diyarbekir hîn Belê belê kezev jî yanî Vîtamîna Ayê tê de heye, vîtamînê dinêka tê de hene. Yanî bi rastî xwarina kezevê baş e yanî ne xerab e. Pir baş e. Ê her du jî bila xwe nexwînin ya we her duwan jî xweş e. Alîcan aliyê wî rihayî bi ser ket ez bawer. Ê baş e. Mamoste ez peyamekê bipirsim pirsek ji min hatiye ez dixwazim bipirsim paşê jî em stranekê guhdarî bikin. Ji Diyarbekirê ji Amedê ji min re nivîsandine kezeba we jî xweş e em bêjin. Merheba mamoste dibêje kurê min 12 salî ye. Çavekî wî mezin e yek jî piçûk e. Bibore yek jî normal e gotiye. Dema lê dinêrê li me dinêrê dibêje çavê xwe biçûçik dike û dinêrê li tiştekî dema dinêrê. Dika ev nexweşiyeke çawa ye yan jî em çi bikin gotiye. Belê dibe ku pê re ewk heve, pê re miyopî heve. Însanê ku miyop yanî dûrî navîne wextê ku dîtinê de çavê xwe ewa Diqusqusîne biçûçik dike ku net bivîne. Çunke em dûr nabînin em wisa dikin. Belê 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 belê. Rast ez jî carna nabînim ez bixwînim ez wisa dikim. Erê erê lê wisa ye yanî însanê miyop çavê xwe diqusqusîne wisa biçûçik dike ku dûrî bivîne. Em lensa xwe net dikin mamoste ez bawer im ji ber wê. Yanî erê te teşhîsa wî kir. Min teşhîsa wî kir te behsa lensê kir ya em net dikin wisa. Baş e mamoste. Yani dikarin serî doktor bidin. Be yani ji bo çav yek çûçik ve yek mezin vî ya jî piskirêkî mezin e yani bi rastî ku wisa ve yani ya jî dibe ku sebebî wî tansiyona çava ve ya qapaxê çav yek daketive yek çûçik tê xwanê yek mezin tê xwanê dibe ku ew jî sebebî wî ew ve lê belê dîsa her ba doktorê xwe yê çava pisporê xwe yê çava demka kurt da Ez bawer dikim Kontrol çareseriya wî ew ê çê bibe. Ê belê em stranekê guhdar bikin gelek peyamê we û pirsê we hatine ez ê bipirsim qet meraq nekin ez ê bîstik din jî em ê behsa qalê berhemên Rihayê jî bikin helbet bajarê dê xwe hêrs nekin em car cara xwe we jî bikin mêvan hûn jî werin berhemê xwe bînin em ê we jî bidin nasandin heyra xwe nexeydînin em niha bi dengê Îsmaîl Yüksel û Alîcan Koyuncu jî ew sta stranekê guhdarî bikin. Tava biharê Gulîlka gulê darê Wî tava biharê Gulîlka gulê darê Bûye evîn ji mem re Ji mem re bûye yarê Bûye evîn ji mem re Ji mem re bûye yarê Porê te bayê behra Biharê tîne ji min re Ger tu jî neveya min Ji çi re ev dinya Porê te bayê behra Biharê tîne ji min re Ger tu jî neveya min Ji çi re ev dinya. Dam ji baxçê havîna Gulîka gulya dara Dam ji baxçê havîna Gulîlya xemla dara Tu jî ji min re wate ye Wate ye her du dinya Tu jî ji min re wate ye Wate ye her du dinya Porê te bayê behra Biharê tîne ji min re Ger tu jî nebe ya min Tu çi re ye ev dinya Porê te bayê behra Biharê tîne ji min re Ger tu jî nebe ya min Tu çi re ye ev dinya Porê te bayê behra Biharê tîne ji min re Ger tu jî nebe ya min Tu çi re ye ev dinya. Dengê we her li dinê vê mala we wala we bi stranê xwe temaşevanê me hemû şiyar kirine lewra li ser hev li me digerin tenê peyam bişînin ji kerema xwe lewra peyamê we ez nikarim bixwînim paşê hûn dibêjin çima te nexwend negerin baş dibê ez bi peyameke Nisêbînê ez ê berdewam bikim lewra Nisêbîn ji bo me pir bi qîmet e ne wisa hemû bajar bi qîmet in lê hemşerî hemşeriyên piçek torpîl dikim mamoste silavê xwe ji we re dişiyênim silav û rêz ji Nisêbînê ji we re gotiye ser sera ser çava. Dibêje mamoste dema kesek ji tansiyona çavan emeliyat bûbê 85 salî ji siqintiyê xwe xelas dibe yan na ji pirsgirêkên xwe? Bi rastî tansiyona çava yanî ji berê digotin wextê ku basinca çav zêde dibe nexweşîna Vê basincê yanî bi îngilîsî dibêjin preşa yanî basinc dibêjin bi kurdî jî yanî weka tiştekî ku tu zêde bikî li wê derê av zêde dibe pişta çav da di korpus sîlyare li wê derê aköz humur li wê derê tê lens Lensê vîtamînê didê, oksîjenê didê, qornayê, pişta qornayê vana tev didê lê belê vê avê bi awakî derê derva. Wextê dernekeve derva di çav da dimîne, dimîne, dimîne basincê, basincê zêde dike û pişta çav yanî retînayê xesar dide hucreyê gangliyonê, aksonê wan aksona û tûreyê çav xera dike. Berê awa digotin. Wextê em tansiyona çav em bikin binê kontrola xwe yanî em trabeklektomî emeliyata wî bikin, tansiyona çav bikin binê kontrola xwe ew ê îndî çav ew ê xesarbûn ew ê ji holê rave. Lê belê van salê dawî da van yani piştî 10, 15, 20 sala da Tenê berpirsyara tansiyona çav ku çav tûreyê çav xera dike tenê tansiyon nîne. Yê dinêka yê duyemîn çi ye ku wê derê bê xûn dimîne bê xûn. Çawa xûn ku nekeve wê derê xweyn nekeve wê derê çi dibe? Oksîjen nakeve wê derê, vîtamîn nabe naçe wê derê, tiştê nava xweynê de di nava serûmê de nakevin wê derê, wê derê weka ku giyakî, weka dara gulê, weka dara gûzê bê av bimîne. Ewk dibe, hişk dibe. Yanî tenê dîsa tansiyonê wextê emelî helbet viya tiştekî baş e wextê min tansiyonê bikim binê kontrolê. Lê belê dîsa divê vî nexweşî bikeve binê kontrola pisporê çava ji meha carkî hewce ve du meha, sê meha, çar meha carkî here li gorî wî dibe ku vîtamîn Hevê vîtamîna, tableta vana bi kar bînin. Belê. Belê mamoste ez bi çend pirsê dî berdewam bikim. Gelek peyam hatine ji ber wê anca ez wan dihilbijêrim biborin. Dibêje saçma li çavê min ketiye mamoste ez bawer im behsa fîşekê berikê dike. Dibê li çavê min ketiye ez çi bikim hûn ji bo vê karin çi bêjin? Saçma li çav ketiye ka xesara xesara viya çi li ser çav çêbiye? Çi li ser endamê çav çêbiye yanî li ser sklerayê çêbiye, qornayê çêbiye, li ser lensê çêbiye, li ser retînayê çêbiye li gorî wî tedawiya wî tê kirin. Hewce ye ku meayne bibe. Teşhîsa wê pêş were diyar kirin. Merheba ji Nisêbînê ji min re dîsa şandine ser seraser çava. Dibêje nexweşiya Behçetê üveyît heye. Derbarê vê de jî mamoste dikare ji min re tiştekî bêje li ber çavê min jî wisa Xêz çizgî diçûn û tên gotiye. Nizanim belkî hûn baştir fêm dikin. Ji bo vê hûn dikarin hinek agahî bidin. Belê, behcet nexweşîna behcet bêguman li li însanê Tirkiyeyê li Behra Spî yê ku li dora Behra Spî jiyana xwe berdewam dikin vê nexweşînê zêdetir tesîra xwe dide nîşandan. Em jê re dibêjin uveyît yanî rehayê ji xwe ez vê beşê jî Li heman demê li vê beşê jî dinêm. Yanî xeynî viya jî ji xwe min goya nexweşînê zaroka, nexweşînê zarokan yê çav û çavşaşiyê û ez uveyît û behçet jî dinêrim. Viya însanê ku nexweşîna behçet bi wan re heve li ser çermê wan, li ser Ciyê dinê kal, çav bi deva da birîn çêdivin. Di ciyê di hinek ciyê dinê ka da birîn çêdivin. Hewce ye viya here ba doktorê dermatolojî yê yê çerma û were ba yê çav wextê ku her nexweşîna behcetê de bandora behcetê li ser çav tune. Lê belê. Ku heve ji xwe hewceye tedavîkirina wî. Tedaviyê me yê taybet e ne, dermanê me yê taybet e ne, em vana didin wan. Van xêza jî çi ne? Ji ber ku nexweşîna behçet li uvayê yanî uveyît em dibêjin, vîtreusê tesîra xwe li ser vîtreusê dejenerasyona vîtreusê zikê çav avkî weka jele ye di wê derê de xerabûn çêdike ew jî herek labîl e yanî hereket dike diçe û tê wextê ku wê Xerabûnê çêbiye wê diçe û tê weka ku xêzkî di ber çav de here were. Yanî ew pir tiştekî girîng nîne bi rastî lê belê ku di retînît heve yanî li ser retînayê bandora behcet heve hewce di demka kurt de teşhîsa wî bê kirin tedawiya wî bê kirin berevê jî çavkor dike. Xwedê neke înşallah Xwedê şifayê bide. Mamoste dibêje kesekî ku du caran neqla çav hatibê kirin karê gelo Boncuk takma gotiye nizanim belkî bi zimanê tibî tiştekî din e. Tiştekî wisa dikare bike yan na? Belê kare kare. Yan du car çav neqil dibe mamoste? Neqil dibe belê em qorna neqil dikin. Ez jî dikim qor neqila qornayê min li Rihayê min kir min pir kir yanî Behsa boncuk dike yanî evîserasyon yani em çav jê bistînin em di şûna wî de em şûşe têxinê yanî behsa wî dike ez nizanim weka tiştekî protez. Elbet kîja çav dive bira ve dikarî protez ku behsa protez dike. Ha boncuk dive ku behsa lensê bike yanî kataraq çêbûye elbet dîsa katara emeliyata kataraqê dibe. Xeynî viya Bi serkeftin derbas nebûve du cara neqla çav bûve, neqla qornayê bûve, neqla sisiya jî kare bibe, neqla çara jî kare bibe. Em kar na pirsgirêk nîne. Ê baş e. Ji Rihayê silav ji we re gotiye. Mamoste çavê min ê çepê dibêje wisa êdî giravî bûye û ez wek dû dibînim, dûman dibêje ez dibînim. Ji bo vê em dikarin çi bikin? Ez êdî baş nabînim. Belê. Silav ji Rihayê re dîsa em jî silav û rêzê xwe ji Rihayiyan re dişînin. Dîtin wextê ku însankî nexweşkî were ba doktorê çava dîtina min şolî biye. Dîtina min xumam biye ku bêje viya divê ku bi bi rêk û pêk viya bê muayenekirin. Çawa? Piştî miaynê dive pirsgirêk kornayê de hebe, dive di lensê de hebe yan katarak çêbibe, dive di retînê de hebe, dive tansiyona çava hebe, dive hewcedariya wî bi berçavkê hebe yanî hîpermetrop be, miyop be, presbiyop be yanî divê viya vî însanî were miaynê ji xwe ez jî li wê derê me zanîngeha ewkê me li Rihayê me li Kare were ba me em miayne bikin em teşhîsa wî em ê çareser bikin. İnşallah em bêjin. Ji Nisêbînê dîsa silav ji me re hatine. Dibêje ji çavê xwe ez kataraktê emeliyat bûme. Gelo îxtimala di çavê min ê dî de jî derkeve heye. Yek jî dibêje wek ez sor dibînim û diêşê. Belê. Yanî însanê ku tabî îhtimal diyê dinê ka de jî yekî însan ki her kesî de ew ê her kes rokî bi ew ê rokî Ew ê nexweşîna kataraqê lê çêbibe. Her kes. Yanî emrî wî îzin bide. Xwedê her kesî emrê dirêj bide wan. Ku emrî wî îzin bide ew ê her kesî kataraq çêbibe. Çavkî de kataraq emeliyata kataraqê bibe yê di nêka de jê wê dibe ku çêbibe. Ê di nêka de sorbûn yê însanê emeliyat bibe li gorî wî hesasiyeta wî pirtir çêdibe. Dibe ku alerjiya çava çêbibe, dibe ku nexweşînê di nêka ziwabûna çava çêbibe. Yan dive, hewce ye here ba doktorê xwe yê çava miayne bibe. Înşallah em bêjin. Ji Mêrdînê îro Mêrdînî û Rihayê ez bawer im ketine pêşbirkê de. Silavê we hemû ya ser seraser çava ji Kerboranê. Mamoste dibêje piştî lazerê çavê me pir ziwa bûne. Gelo sedema vê çi ye û em çi bikin ji bo ku wisa nebe? Belê laser tişt nexweşî emeliyatka wisa ye viya jî ji xwe komplîkasyonê laserê hene ziwabûna çava. Ji ber vê yekê em ji nexweşê xwe re dibêjin hêstirên çêkirî yê çavan bi kar bînin yanî dilopê artificial yê çêkirî ê çava bi kar bînin vana ji bo ku ziwabûna çava re çareseriyê bikin. Belê mamoste ew qas pirs hene em bi kurtasî bersiva wan heta ji destê me were em bidin baş dibe. Merheba çavê min de keratokonus heye ji şin tedavisî hewce yan na dibêje ez bûme bibore şin tedavisî bûye Hewce dike bi lazerê em xêz bikin yan na? Belê, yê ku keratokonus bi wan re heve, tedaviya tîrêjê tîrêja dibe, em nexweşiyê xwe em wisa tedawî dikin. Yanî ku çavê wî yê bi mixabîn qorna zirav e. Qorna ji ber ku zirav e yê nexweşîna. Keratokonus bi wan re heye, qorneyê wan zirav e. Însanê ku qorneyê wî zirav e, xwazî bira ne keratokonus be. Em zû bi zû em nikarin emeliyata lazerê bikin. Hewce ye were ba me meeynê ya here doktorê xwe yê ba doktorê xwe yê çava ka qorna wî zirav e ne zirav e. Ji ber ku nexweşîna keratokonus pê re heye qorna wî 100% ew ê zirav e. Ez bawer dikim nikare emeliyata lazerê bibe. Mixabîn. Derbasî bên bijin Xwedê şifayê bidê. Tedaviya göz tembelî heye yan na? Tembelî tiraliya çava wextê ku hê sebî ve di navbera sifr û neh salî de em wisa dibêjin vêga di welatê me min pir di li ser rojnama li ser ajansa min axaftinkî kiribû berê weka di 2014 de 2013 de yanî li welatê me li seranserê Tirkiyeyê zarok tên dibîstana ewil sara yekî di duya de kontrolê çava tên kirin. Viya tiştekî çewt e. Hê sebî zarok hê li hemêza diya xwe ve hewce ye vana meeyna vana bên kirin. Çima di van sala de tedawiya Tedawiya tiraliya tembeliya çava rehettir e, hêsantir e. Çawa em çavê saxlem digirin, em yê tembel didin şixulandinin. Temaşekirina xêzefîlm, rêzefîlm, çêkirina resma, bi temaşekirina telefonê aqilmend, kompîter ji ber ku Çavê saxlem digirin yê tembel ku bê şixulandinê rojê du saet, sê saet, çar saet li gorî salî wî. Yani tedaviya wê heye. Tedaviya wî heye lê belê piştî neh salî tune. Wextê hê biçûçik ve. Di malbatê de wextê. Heta neh salî divê. Belê malbatê de tembeliya çava heve hewce ye ew zariyê xwe hê biçûçik vin vê bibin doktorê çavan. Belê. Kalikê min dibêje 80 salî ev sê mehe çavê wî nabînin. Jê re gotine tansiyona çava ye. Gelo ji bo ku careke dî bibînê em dikarin çi bikin? Bi rastî wextê ku tansiyon li çav xistive, tûreyê çav xesar dîtive, dîtin xerav bûve, em nikarin wî bizivirînin. Mixabîn. Lê belê wextê ku dîtin hê heye, dîtin berdewam dike. Belê tansiyona çava heye, lê belê dîtin heye. Li gorî dîtina wî li gorî OCT yanî tebaqa retînayê hê qalind e, zeîf nebûve. Xeynî viya mesele tûreyê çav hê neketve binê tansiyona tesîra tansiyona çava pir tedawiya wî heye. Lê belê dîtin çêbû çûve em nikarin wî bizivirîn. Mixabin. Ji Mêrdînê Midyadê ji me re Mehmet Yildiz nivîsandiye dibêje çavê bavê min ji ber tansiyona zêde ya bilind glokom ji ber glokomê jî sinirê wî damarê wî hişk bûne ziwa bûne mamoste. Li gor netîceya ku me hinek lêkolîn jî kiriye tabî dibêje êdî nabîne jî kor bûye. Netîceya me kiriye jî Em bijin neqla damara jî tune ye hê jî di aliyê em bijin tibê de. Gelo derbarê vê de mamoste dikarî çi bêjê tiştek gelişmeyek heye an tune? Wele dîtin heve, hinkî dîtin heve hewce ye dilopê çavan li hemberê dijî glokomê yanî dilopê me yê dilopê me hene ê li dijî glokomê bi kar bînin ku dîtin berdewam bike hewceye vana bi kar bîne. Tansiyon dîsa jî zêde be tansiyona çava bikin binê kontrola emeliyata wî bikin. Lê belê li seranserê cîhanê kar û xebatê pir mezin hene. Wextê ku çav kor dibe ji ber Tansiyona çava ji ber şeker, ji ber nexweşînê dinêka kar û xebatê giran hene li seranserê cîhanê li ser viya xul xebatê mezin hene. Ez bawer dikim di pêşerojê de ew ê tedaviyê cuda cuda ew ê bên kirin. Belê. Merheba ji we re dibêje çavê bavê min damara pişt çavê wî teqiyaye mamoste. Tabî negirin ji bo ku ez bikaribim peyamê wê bixwînim baş dibe. Ji ber vê jî reşka çavê pişta wê jî êdî xwîn bûye. Ew qasî zêde bûye êdî çavê wê baş nabîne, şêl bûye û êdî çav ji xuya nake dibêje. Hûn dikarin bibine alîkar hûn çi dibêjin? Yanî ji ber ji bo viya ku xwîn ketibe pişta çav viya Ji tansiyona ji tansiyonê dive, nexweşîna şekir dive, ji nexweşînê dinêka ji tenê ê cuda cuda dive ku xweyn birije çav, hewce ye viya cerrahiya çav yanî vî cerrahiya vîtroretînal. bê kirin wê xwînê bê paqijkirin. İnşallah. Ji Swêdê peyamek ji min hatiye dibêje ji zarokatî ve kurê min çavê wî problem pê re heye. Dibêjin me biriye doktor, doktora gotiye di damarê çavê wî de vekirbûn heye yanî ka êdî açıklık gotiye mamoste. Li wir qey pirsgirêk heye. Doktora jî gotiye hûn çi jî bikin tedaviya wê nîne me tedaviya vê tune ye gotiye. Gelo mamoste li ser vê dikare çi bêje? Yanî bi rastî min tim min baş min pirsê fehm nekir. Dibêje damara pişt çavê wê de açıklık heye û doktoran jî gotiye tedawiya wê tune. Hinek carna di zikmakî de van rehik rehikê pişta çav hinkî av derdixe derva dikeve retînayê. Vana nexweşînê zikmakî ne hinek tedawiyê wan hene. Bi rastî navê nexweşînê her nexweşîn navî wî heye. Ku ji min re bigota min ê tiştekî bigota lê belê viya tiştekî bi gelemperî bi giştî hatiye gotin ji ber viya ez nikarim şîrove bikim. Tabii hewcê dîtinê hewcê hûn lêkolîn bikin. Ez vê peyama dawî bixwînim paşê em stranekê guhdarî bikin gelek peyam hatine. Merheba ji Batmanê dibêje xanima min her sal di eynî mihê de Çavê wê pir dixwerin û wisa kenîşt digirê gotiye. Gelo ji bo sedema vê çi ye em dikarin çi bikin? Wala dibe ku sedemê viya çi ne? Tav e, tava tava havînê. Biharê de polen, alerjiya polena çêdiben, ê kulîlka, ê giya, ê nava dar û daristana, Dibe ku alerjî bê. Hewce ye xwe ji vana biparêze. Dilopê dilopê çavan hene li hemberê li dijî alerjiya çava. Ji bo ziwabûna çava vana bi kar bîne, her tim serê xwe bişo, cilê xwe, kincê xwe biguherîne, ji bo ku xwe polena biparêze, cilê xwe carî bike her tim, serê xwe bişo, dûş bistîne. Wextê ku hewcen hewcedariya wî pir tune ve di navbera Naverojê de dernekeve derva wextê ku derê jî berçavka tavê, şemsiye û xwe li hemberê polena xwe hemberê tîrêjê tavê xwe biparêze. İnşallah mamosta em bêjin. Bi rastî gelek peyamê we hatine ama tabî ew qasî hûn digirin êdî ez nikarim peyamê we bixwînim. Negirin tenê peyama binivîsin. Ji bo ku ez karibim hemiya bipirsim binêrin me mijar nîvrê hiştiye. Ez tenê dixwazim peyamê we bigêrim ber destê we. Xwedê şîfayê bide we hemû we. Ez dizanim hûn heme tedawiyekê dixwazin. Lê hinekî îşê me jî hêsan bikin. Tenê peyam bişênin baş dibe em straneke guhdarî bikin. Kerem bikin. Sira binîske lê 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 meyro Gir hopana binîske tol civanê meyro Girê sira binîske lê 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 meyro Gir hopanê binîske tol civanê meyro Basiva îske îske lê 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 meyro Hastê meyro va îske tol ciwanê meyro Hastê va îske îske lê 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 meyro Hastê meyro bi îske tol ciwanê meyro. Girê sîra bi sîre lê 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 meyro Gir hopana bi sîre hol ciwanê meyro Girê sîra bi sîre lê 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 meyro Gir hopana bi Tol ciwanê meyro Bastê xwe hîre hîre Lê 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 meyro Bastê meyro bi çare Tol ciwanê meyro Bastê xwe hîre hîre Lê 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 meyro Bastê meyro wezîre Tol ciwanê meyro. Êsîra biceye lê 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 meyro Gir xopana biceye dol çivanê meyro Gir êsîra biceye û lê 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 meyro Gir xopanê biceye dol ciwanê meyro Bastê var heyo heye lê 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 meyro Bastê meyro pîleye dol ciwanê meyro Wasmara heyo heye û lê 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 meyro Bastê meyro pîleye dol ciwanê meyro. Dengê we her hebê bi rastî we roja me xweş kir îro mala we ava em bêjin. Mamoste gelek pirs hene lê ez dixwazim ez jî vê bipirsim. Paqijiya çavan çawa bikim? Mînak îro ez ê herim malê rûyê xwe bişom. Ez çavê xwe ji bo ku ew kalinti nemînin çawa baş paqij bikim? Belê bi rastî yanî pişt ji ber bernameyê pir derman hatiye bikaranîn. Ez wisa bawer dikim. Mixabin. Ê mixabin lê em diçin daweta jî em wisa xwe xweşik dikin dixemilînin. Em diçin wisa cihekî mêvandariyekî jî em pir bikar tînin jin. Ji ber wê jî divê em paqijiya wê jî baş bikin. Em çawa bikin? Paqijiya çava bi ava şîregermî, bi pembû ya jî bi spanckî, bi weka bi meleskî paqij beriya ku meriv razê bi jangê çavê xwe meriv wana tev paqij bike bi şampuana zaroka yanî sabûnê wanê xweza yanî sabûnê ku li xweşik yê delal çêdibin tê de tiştê toksîk maddeyê toksîk tinin yê alerjîk tinin hewce meriv vana pirtir meriv çavê xwe paqij bike di nava jangê çavê meriv de kepik wana nemînin kapek nemîne Vana paqij bikin ji bo mî ji mîkroba re nebe weka hêlîn ji bo bakteriya ji ji mantara re ji vîrusa re nebe weka hêlînkî. Yanî mîkrob ji ciyê gelemşe hez dikin ciyê gemarî ciyê kemberokî qirêjokî ji wan de re hez dikin. Yanî divê meriv vê fersendê Nede van mîkroba. Meriv her tim çavê xwe paqij bike. Çavê me tiştekî ku çav di destpêka bernameyê de jî xwe me got. Tiştekî ku çav biparêze tine. Em ê çavê xwe biparêzin. Divê em hê jî hebin. Em ê biparêzin, em ê ji Xwedê bixwazin, Xwedê biparêze. Yanî xeynî viya ê Xwedê jî aqil daye me, dest daye me, sabûn daye me, av daye me. Em jî divê Gotiye bikar çavê bînin. xwe paqij bikin. En nîzafetu minel îman. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed gotiye. Din paqijî ji îmanê ye. Çima em Rast e. xwe paqij nekin? Van germaya da di van ciyê tiya xweydan didin. Nepaqijî çêdibe, mîkrobî çêdibe. Her tim em herin xwe bidin binê kaniyê Em serê xwe bişon, serê sivê, êvarê. Ew ê çi zaîde viya ne zivistan e. Havînê de ji xwe tu tê hênik vî. Daha bîna te derê. Rast e. Yanî viya her tim ya ha yê ku lens bi kar tîne, kontak lens bi kar tîne. Hewce ye ew pirtir pirtir qîmetî Girîngî bidin çavê xwe. Lens jî tiştekî biyan e. Wextê tikî çav di çav de pirtir mîkrob çêdibe. Vanê makyaj bikartînin. Makyajê vana tev makyajê toksîk in. Vana yê alerjîk in. Hewce ye xwe ji vana biparêzin. Min fêrê kir. Em ji bo mêvandariyê û mazûvaniyê xwe delal dikin. Em çawa bikin mamoste? Xanima Edîbe ji xwe tu delal î. Ya jî temaşevanê me yê hêja yê dinê ka keçikê tu dinêrî 15 salî, 20 salî, 25 salî yanî bi rastî tev delal in. Yanî hewce nake van maddê biyan, vanê toksîk, vanê alerjîk bi kar bînin. Yanî ne hewce ye. Yanî em bêjin yekî pîr, yekî biye 70 salî. Here çavê xwe boyax bike, nizam eyeliner, nizam fondöten, nizam... Mamoste jî baş zanê. Herê, vana, yanî vana bi kar bîne. Tamam ez fehm dikim. Ama mamoste wisa nebije jin di heme emrî de em jî hed niha bila temaşevanê min nexeyî. Weka te ciwan û delal û xweşik û ew îcav dike îcav dike van dermana di çavê xwe de. Hadê her ciyê dinê ka bide. Zihêre, îcab nake. Îcab dike nizam ez ji we bipirsim. Ji bo ronahiya mamoste dema em makyaj nekin ronahî me wisa wek zer nîşan dide, wek nexweş nîşan dide. Paşê dayika min dibê xêr e tu nexweş ketiye. Çünkü rengê me ji ber ronahiya diçin. Stûdyo jî ronahî pir in. Belê. Ji ber wê. Me îro merve jî kir yanî tenê navêjin ser min heyran. We her sêyan jî makyaj kiriye ez wê eşkere bikim yanî. Neyse. Divê tevî Ez wê eşkere bikim yanî. Divê teviya neniya ziman. Êwe hûn pir hatin ser min ez çawa bikim? Ê em ji bo ronahiyan helbet televîzyongerî tiştekê wisa ye ê ku bi vî îşî re eleqedar dibe baş dizanin mecbûr em dikin yanî wek dîwan rojê di ji xwe em jî nakin. Ne wisa tamam pir baş. Rojê din ka nekî pirsgirêk. Na rojên din em qet nakin mamoste. Mamoste yanî ser vî hawî şor vebû hinek malbata hene zarê xwe hîn pirçûk. Yanî heft salî heşt salî dayika xwe ve dinêrin xwe dixwazin bînê wan bikin ew hîn talûke ye yanî pir xetere ye pir tiştekî ne pir xetere ye yanî zarok emrê biçûk dest pê dikin bi rastî zarok hassasiyeta û tiştên bê kalîte em bêjin tiştên ku wisa li derdorê kimyasal dibêjin toksîk dibêjin mamoste gotin pir xerab ye pir tabî em mamoste ne li mekteba tu dinêrîn yanî lîse Yani zarokên lîseyê yani pir hewesî lê dikin helal. Hevalê xwe dibîne işte bîne gotiye ew çavê xwe işte rê ew kiriye. Eyeliner kiriye ew jî yani yani gil hev dinêrin îcar jî boya yani boyaxa por ya boya tiştekî pir çewte. Yani însan kî hêb çûçike diçe porê xwe zer dike nizam çawa dike van tiştê toksîk yanî tamam tiştekî heme heme em li çav hev dikin yek jî sûcê we mêra ye çima hûn zanin hûn diçin ê wisa dinêrin paş em jî em dibê em xwe xweşik bikin kam çawa bikin em ji bo em delal xwe ya bikin em wisa dikin em çawa bikin win wisa difikirin win wisa difikirin ji min re yanî fikra mesele xanima min jî diçû porê xwe zer dikir carna ya min got tu esmerî zer Porê zer bi te nakeve. Tu daha nexweşik divî bûya. Mamoste tu çavê herî mal e. Ne ne bise ne ne dev ji viya ber ne ne dev ji viya berda. Dev ji dev ji berda. Yani çima? Yani insan ki esmer ve porê zer pê nakeve. Wî daha rengî wî Zerikokî dike weka ku te got weka anemîk dike bi xweyna wî kêm Zerekî nexweş e. Zerekî nexweş. Yani meriv tiştekî bike tamam. Gerek hev heyran. Yani mesele tiştekî ku meriv hev îro. Yani moda moda dibêjin çi ye moda ku li meriv were modayê. Ku tu herî xwe xwe ew bikî Çewto mewto tu xwe tiştekî ne xweş bikî ew çi moda ye? Yani mana wê modayê çi ye? Li te werê moda te bila ew belê belê. Ne baş e mamoste em pirsan berdewam bikin. Heval no ev mesele piçekî em bijin pirsgirêk e paşê hûn nikarin herine malê an ji wer bêjim. Ê baş e. Mamoste dibêje heft meh beriya niha ez emeliyat bûme ji çavê xwe sîlîkon tê de maye dibêje. Yanî mimkun ji bo vê mamosteyê me dikare çi bêje? Yek jî dipirsin gelek temaşevanê me mamoste li ku ye gotiye hûn li Rihayê li zanîngehê ne ne? Li zanîngeha Unîversîteya Rihayê. Li Dikarin ji we li randevu Urfayê bigirin. li Urfayê Rihayê li Unîversîteyê li tiba li tiba wê derê me yanî Yani nexweşxana kesekî bixwaze tibê. bigihêje we were cem we em bijin Belê, belê. meîne bibe dikare ji wir Roja sêşemê randevu bigirin. pêrşemê roja sêşemê pêrşemê ez dişixulim rojê nêka yê emeliyatê ne. Yani Belê. hûn du roja muayene dikin rojên din jî Rojên emeliyat nika emeliyat. Ê baş e hûn dikarin heke hûn xwe bikin Gerek. derfeta we hebe ji wê derê hûn randevu bistînin em bêjin. Belê. Ê pêk Belê. mamoste dibêje silîkon maye ew çawa maye? Silîkon wextê ku pirsgirêk retînayê de çêdibe, pişta çav de çêdibe, dekolmana çav, tûreyê çav ji hevdû diqetin, nexwe dive ku viya piştî nexweşîna şekir, nexweşîna tansiyonê ya jî ji xwe wisa bûve silîkon dikeve zikê çav, wî silîkonê jî hewce ye Piştî şeş meha heft meha vî silîkonî derkeve. Belê. Hewce ew ê bi xwe derkeve. Na, ew ê here ba doktorê xwe wî silîkonî Ha yanî ne ku ji bîr kiriye em bêjin ew? Na, ne ji bîr kiriye. Wî silîkonî di zikê çav de ye hewce ye derxin. Çima hûn ê bêjin silîkon oil yanî ew jî rûn e weka rûn e. Wî silîkonî de nêz xesar dide çav. Yanî demekî em bêjin bila ew kes hikayet dibêje heft meh derbas bûne careke dî here cem Here ba doktorê xwe wî silîkonî ji bo çi tu silîkon dikî tiştekî giran e. Rûnekî giran e. Tu dikî çav ku tebeqê retînayê rûnên. Yanî nava şeş mada heft mada ji xwe tebeqê retînayê rûdinê. Piştî wî vî. Sîlîkonî derxin. Yanî hewceye beriya şeş meha jî derxin. Yanî pê çar me, pênc me. Li gorî yanî li gorî nexweş, li gorî nexweşîna wî vî sîlîkonî divê bê derxistin. Ser guhê xwe re bila navêjin. Carna ez pirsê hin kesan naxwînim, xwe hêrs nekin. Çima? Çunku heman pirs em bijin sê çar kes dipirsin ez ji ber wê jî carek tenê dixwînim. Temaşevanên me hêja bila heye jî vê bin. Mamoste dibêje merheba di çavê xesiya min de wek ku her tim tiştek heye û wek em dibêje wek qûm di çavê min de ye. Wek tiştek tê re diçê. Em weke madekî bi weke madekî biyan heve. Gelek kesan re Mesela viya ji ber ku pîr e yanî 100% viya ziwabûna çav e. Ha dibe alerjiya çav jî çêbûbe. Ji ber alerjiyê dilopê çav hene. Ji ber ji bo ziwabûna çav hewceye bi dilopê çêkirî ê hêstirên çav bi kar bînin. Yani art ê artifîsyal yani van dilopê li derva ê çava em dikin çava Vê ziwabûnê yanî xwe hinkî jê tê madeyê biyan weke ku madeyê biyan di çav de ve wisa tespîta wî wisa tê kirin bi van bi van dilopa van pirsgirêka ji holê radibin. Nê baş e. Merheba mamoste dibêje di çavê min de di herêma Îrîsê de leke heye û çavê min jî biçûçik bûye. Gelo bi îlaca ew leke wê derbas bibe yan hewceyê emeliyatê ji Entabê ji min re şiyandine? Wala îrîsê de leke heve bi emeliyatê derbas nabe îrîs yanî bi ra ku ba yanî mesela di konjonktivayê de ve cihê spîçka çav de ve tamam derbas dibe. Lê belê di îrîsê de ve kes ji bo wî emeliyat nake. Belê. Belê merheba ji we re gotiye. Çavê min nêzîk rind nabîne gotiye ez berçavkê bi kar tînim gelo zirara vê heye an tune ye? Na zirara wî tune ye. Însanê ku be nêzî nevîne be em berçavkê ji wan re dinivisînin ji bo bikaranîna berçavkê ji bo ta derziyê de rakin genim bijêrin, savar bijêrin, nîska bijêrin, xwe xwendina pirtûka, kovara, rojnama helbet berçavka nêz hewce ye. Belê. Merhaba dibêjim xwarziyekî min heye dema şeşmihî bûye sê caran emeliyat bûye du emeliyat jî ji çavan bûye niha dibêje heft salî ye doktor gotiye êdî çavekî wî qet nabîne me jê pirsiye gotine nabîne di bin her du çavê wî de jî her tim werimandiye Ji bo vê hûn dikarin çi bêjin gotiye? Belê ji bo çeh yanî ez bawer im di retîne de pirsgirêk hene hewceye viya were muayene ve li gorî teşhîsê tedaviya wî bê kirin. Yanî hewceye here ba pisporê xwe yê çava li gorî wî teşhîsa wî bê kirin li gorî wî tedaviya wî bê kirin. Yanî nexweşîn di retîne de ye, di lensê de ye. Di di tûreyê çav de ye li gorî wî ew ê tedawiya wî bê kirin. Înşallah em bêjin derbasî bê mamoste. Merheba hem ê min hem ê keçika min dibêje di çavê me de lêkeyên sor hene hewce em wana ra bidin rakirin yanî herin bidin emeliyat kirin. Na ne hewce ye lekeyê sor aqua dive ku vana şam vin şenik vin hewce nîne. Merheba di çavê min de dibêje miyop heye. Mamoste derbarê miyopê de dikarê hinek agahî bidê? Miyop di destpêka bernameyê de ji xwe me gotibû weka pandemîkî li seranserê cîhanê li Tirkiyeyê jî ji bo teknolojiyê ji bo nêz em dinin telefonê aqilmend, laptop, kompîtera, rojnama, kovara em pir nêzîk dibînin em dûrî nabînin. Yanî wextê ku vana hewcedariya wan berçavkê heye wextê heta 22 salî 23 salî piştî wî em karin lazer bikin. Belê. Mehmet Nûrî Güzel ji Urfayê şandiye mamoste dibêje ez 75 salî me nexweşiya min î şekir hebûye beriya niha çar salan jî emeliyat bûye ji kataraktê dibêje niha jî tansiyona çavê min heye û pir sor dibin çavê min mamoste dikare çi bêje? Belê nexweşîna kataraktê emeliyat bûye nexweşî nexweşîn însanê ku şekir nexweşîna şekir bi wan re heve viya rîsk e ku katarakt zûtir çêdibe Di heman demê de tansiyona çava çêdibe yê ku nexweşîna şekir bi wan re hebe. Loma em dibêjin nexweşîna şekir însanê ku bi wan re hebe şekirê xwe bike binê kontrolê, hereket bike, spor bike, here were xwarin û vexwarina xwe miqate ve, stresê bike binê kontrolê, alkolê ve nexwe, çixarê nekişîne, xeynê viya anemî bi wan re hebe, bê xweyna wan kêm ve, hesinê xweynê kêm ve viya Tedawiya viya bike û nexweşîna şekir bi wan re hebe, hewce ye dermanê xwe yê li dijî şekir însûlîn ve, tablet ve vana bi rêk û pêk bi kar bîne. Wextê ku vana bisîne hema here malê razê nîne. Binê reka xweyna wî di şekirê xweynê yanî glukoza xweynê ka di kêm e yan ne kêm e. Yanî viya hewce ye xwarin vexwarin pir pir zor zor girîng e. Xeynî viya. Tansiyona çav pê re heve hewce dilopê çava bi kar bîne. Ya jî ku bi dilopa tansiyona çava nekeve binê kontrolê hewceye emeliyat. Belê mamoste bila pirsa me yê dawî bê paşê me ji gel jî pirsî em berê xwe bidine wir. Silav û rêz ji Duhokê dibêje ez nêzîk nabînim mamoste 46 salî me ji bo vê lazer îcab dike yan na? Na yanî ji bo piştî çilî re em lensê aqilmend em pêşniyazî dikin. Beriya yanî 25, 30, 35 em vana re lazer pêşniyaziya me yê lazerê heye lê belê piştî 45 50 em lensê aqilmend em tewsiye em wî lazer bikin wî merivî em lazer bikin wî temaşevanê me hêja ew ê înca ew ê dûrî nevîne wê yanî ew ê nêzî nevîne wê dîsa nêzî nevîne yanî em karin ji bo dûrî em lazerê bikin ji bo nêzî lazer tune ye. Yanî bila temaşevanê me bila şiyar bin li vê mijara krîtîk da lazer ji bo dûrî ye. Lazer ji bo nêzî nîne. Ji bo nêzî em lensê aqilmend bi kar tînin. Ê baş e mamoste. Me ev mesele tebî em daketin qadê jî hevalê me ji milet jî pirsîn. Kam binêrin çi pirsgirêkê wan hene paşê em li ser wêna jî bersivê wan guhdarî bikin. Me ji gel pirsî bila were ser ekranê paşê em ê li vir sohbeta xwe helbet berdewam bikin. Ji bo ku hûn saxlixa çavê xwe qorumîş bikin, hûn çi dikin? Em çi dikin wala em guhdarê xwe dimênin, em di sihê re dimeşin, em xwe nadine ser deterjana û germê, em bê da çavê me neyêşin, dîsa têşihin. Mesela wextê ku derketa derve mesela zaf tozê de nemêne ya da kare wextê ku derket tavik hebe kare gozikê berxwe dide. Yanî bira zaf telefonê wan nemêzênin. Televizonê wilo bira piçikî dûrtir mêzênin. Kitaba zaf nêzîk te naxwînim. Ez zaf kitaba dixwînim lê ez nêzîk te naxwînênim. Televizyonê zaf namêzim. Bes em carê du saeta dimêzam anî te saetekê nîv saetê û ez bilgisayar û telefona jî zaf namêzênim. Bolga li gora îsanê me hinek jê wextê binde ber çavê xwe fihê dikin, hinek jê gotine ber çavê xwe li gora kultura însan e, hinek jê dibê gelo ev forslî bûya weya lê nayê yanî tenzîhê deyim senkî forsik pê re heye. Piçekî însanê ku ez çilo bêjim yanî cahîl bin zû henekê xwe dikin nabê wela ev doxal e normal e belkî çavê wî xerabe bê textor gotibê de weya gunê ji gozlî bê weya jî ji bonî goyaziyê zû bînê weya şifê bê çavî Qisitlîna textor da bê gotibê de ereba xwe qenc baş. Reng körlû min re heye. Yani rengê ku nêzîkî hevdû zêde nabînim. Peki ji bo navê tu çi textor? Ha. Te çi kir mesela tu çi tedavî dibînî ne? Tedavî nîne. Ji bo tenduristiyê em havîna germê em tên ber tavê em güneş gözlügiyê dixinê. Berçavkê dixim çavê min tavê zêde nabîne, naêşîne, li ber klîmayê zêde rû nanim. Telefonê zêde bi kar nayînim. Loma çavê min baş e. Ez telefonê ekrana xwe ceyrana wê pir ve nakim. Biçûk ekran ve kullanmış dikim. Pirtûka gawa dixwînim berçavkê taxmiş dikim. Mesele çi ye? Televizyon, tablet, bilgisayar, telefon bira dûr bibînin. Piromezedekirine mesela çavê wê daha xirab bibin. Çiqa heye se bira bira dûr bibînin kî bira rehet bikin. Başka zaten tişkî tune. Tavê mesela derê tavê tavê rehetsiz dike. Yani dûrê nabînin. Maqsed bira gözlük kullanmış bikin daha rahat bikin yani. Belê bi hêzeke têr û tijan berdewam dikin helbet mamoste me ji milet jî pirsî ê milet jî ê ku dibêje çavê me têşin jî zaf in piranî ev meseleya ziwabûna çava derdikeve pêşiya me hinek em behsa wê bikin mamoste. Belê belê me tam. Yanî çavê me çima zor bi hêstirê me xelas dibin çi dibe li wir wek depoyeke heye em dixwazin vê hîn bibin. Ziwabûna çava çawa yanî çêdibe ji ber ku bikaranîna klîma di ereba de li malê de ji ber tavê ji ber ewilî û ji ber ku însan pîr dibe ewilî yanî beriya 20 sala beriya 15 sala însanê pîr de însanê extiyar de. Ziwabûna çava çêdibû. Vêga li ciwana jî çêdibe. Çima çêdibe? Ji ber ku kontak lens bi kar tînin, ji ber ku telefonê aqilmend bi kar tînin, pir dîrek lê dinêre û kompîtera, rojnama, kovara, pirtûka vana însanê ku vana bi kar tîne, konsetrasyona wan, motîvasyona wî li ser wî çê ji ber ku çêdibe, niqandina çav çênabe. Dîrek çav awa vala dimîne qapax wî nagire û venake, wê derê şil nake. Loma ziwabûna çav çêdibe. Yanî ava çav ji ku tê? Di vê kêleka çav de, di van her du kêleka de, di binê vî hestiyê de, orbîtayê de, jorîn de, li wê derê de glandula lacrimalis heye, li wê derê beskê ye, li wê derê wê avê weka kanî çêdibe. Helbet Wextê ku di wê avê de kêmasiye ve yan jî di di zikê wê ava çav de hinek vîtamîn hene, hinek element hene, hinek maddeyê dinêka hene. Di wan de wextê ku kêmasî heve dîsa jî ziwabûna çava çêdibe. Hewce ye van însana pir pir van tişta bi kar neynin yanî telefonê aqilmend, Pirtûka, kovara, rojnama, temaşekirina televîzyonê, temaşekirina kompîtera ji vana xwe hinkî ji vana dûr bikin, xwe dûr jî nekin, hinkî çavê xwe biniqînin, navber bidinê, hinkî îstîrhet bikin. Xeynê viya viya jî baş nebe dilopê hêstirên çava bi kar bînin yê artîfîsîl, yê artîfîsyal, yê sûnî. Mesela mamoste temaşevanekî got ya divê em berçavka bi kar bînin. Yanî bêyî ku doktor berçavka bidê me em bêjin em berçavkeke çawa te dî hin tên firotin dibê dînlendirme gözlü. Ev rast e ma bê bê tavsiyeya doktor em dikarin bikirin? Na tiştekî wisa tune. Tiştekî hewcedariya te bi berçavkê hebe ew çavê te xweş dike, rast dike, baş dike. Yanî hewcedariya te bi berçavkê tune ve tê çi berçavk? Ha Tişkê awa dibe ku bive. Berçavkê de wextê ku tu bisînî antî-refle taybmendiya wî yê antî-refle heve, polarîze heve yan li hemberê iş ronayiyê tîrêja dişkêne ha dibe tiştekî wisa tu bistînî ew dibe. Lê belê bê numare yanî numa hewcedariya te yê numarê tune be. Yanî em bêjin diyoptriya te sifir be. Tu nikarî tu tu 0,50 bi kar bînî yek bi kar bînî ya Tu nikarî bi kar bînî. Yanî berçavkê ez bawer im meseleke girîng e bi taybetî berçavkê tavê mamosta hinek em behsa wê bikin wextê me hêdî hêdî hindik dimînê em diçin ji her derî distînin wele carna em bi xwe jî diçin yanî hewce nake em bêjin doktor jî em gor xweşikayiya wê gor şiklê wê gor rengê wê em distînin yanî divê dema em berçavkê tavê bistînin em hej jî çi hebin bi rastî Taybetmendiya wî yê taybetmendiya wê çi ye? Taybetmendiya wî yê antîrefle heve, polarîze heve. Yê ji ber ku tîrêjê tavê, tîrêjê tavê çi ne yanî ultraviola A, B, C vana bişkêne, vana nêle ku bikevin çav. Van tîrêjê tavê bandora neyînî li ser çav çêdikin, li ser kornayê çêdikin, ser lensê çêdikin, li ser retînayê çêdikin. Em xwe ji van tîrêja xwe biparêzin. Helbet em ê xwe bi çi biparêzin? Bi berçavkê tavê biparêzin, Bi şewqa biparêzin û wextê tav tesîra wî pir zêde ve navrojê de dernekevin derva. Viya mesela wextê ku tu derê derva berçav ber çavê te tine ve. Tu bi qapaxê xwe çavê xwe bi zangê xwe çavê xwe diparêzî ya jî bîbikê çavê xwe bi çûçik dike û ne destê te de ye bi rastî. Bîbikê çavê meriv çûçik dikin wextê tu çikî tehriyê bîbikê çavê meriv fire dibe. Yanî wextê tu çî ronayiyê bîbikê çav ke Mesele çi ye li vê de nayêle roniya zêde, tîrêjê zêde bikevin çav. Yani çiqa zêde bikeve ew xwe xesara wî heye. Wextê tu ber çavkê tavê yê sexte tu bi kar bînî ew ê weka sîkî li ber çav çê bike nayêle ku tu bi qapaxê çavê xwe bigirî, nayêle bîbikê te zêde ew bibe. Bereva jî yani bandora wî yê erînî ku li ser çav çê ve tune ye bandora wî yê neyînî çê dibe yanî xesar dide çav. Yanî wek em bêjin siyeke sexte dide ber çavê me û naparêzê jî. Em dikarin wisa bêjin. Belê mamoste ji we re Axîn Beg silav şandine. Axîn Guneş dibêje ji bajarê Rihayê ji mêvanê te re silava dişênim. Em ji ser înternetê weşana we bi awayekî zindî gotiye ji ser qenala Urfa Haberê em diweşînin gotiye. Em silavê we ser sera ser çave. Tabî Rihayî niha li hêviya me ne li benda me ne. Wê demê em straneke xweş guhdarî kin paşê li vê derê em behsa berhemên Sirûcê Pirsûsê û ê Rihayê bikin. De kerem kin heval. Havîna te li min çi sar e Çendî şikestî dil bêwar e Lê havîna te li min çi sar e Çendî şikestî dil bêwar e. Çend pirsyarî ji gul û ji dara Me gelo rojekê dil min vegera Çend pirsyarî ji gul û ji dara Me gelo rojekê dil min vegera Xerîbê lê vegere lê wekî barê wekî barê Xerîbê lê vegere lê wekî barê wekî barê. Hey li bîra min hesre çavê te Gava tu çûyî min got xatrê te Hey li bîra min hêsrê çavê te Gava tu çûyî min got xatrê te Ez bi hêvî me ku bême bîra te Bendewar im ku roja hetina te Ez bi hêvî me ku bême bîra te Bendewar im roja hatna te. Xerîbê lê vegere lê wekî barê wekî barê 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 wekî barê. Xweş destê we sax bê dengê we her li dinê bê xwezî kesî Xwedê kesî nekê xerîb ne wisa em bêjin. We îro bêhna welat ji me re aniye hem bi berhemê xwe hem bi dengê xwe bi muzîka xwe bi dîtina we em gelek kêfxweş in mamoste. Ê tabî me behsa nexweşiyan kir nêşên behsa xweşiyê bikin. Nexweşî bila ji me dûr bin wekî ez her tim dibêjim Xwedê me hewceyî doktoran neke lê Xwedê wan ji serê me kêm neke. Amîn amîn înşallah. Xwedê her kesî biparêze li hemberê nexweşîna li hemberê qeza û bela Yanî zor e, bi rastî zor e. Zehmet e bi rastî Xwedê Teala. Nexweşînê mezin nede em wisa Xwedê bi navê xwe yê Şafî şîfayê bide hemû kesî em bêjin. Derdê bê derman û nexweşiyê bê tedawî nedê me. Em wisa bêjin. Îşallah ji we re jî bibe şîfa mamosteyê me agahiyê ku dan rê nîşanî we dabin. Lê wextê me jî hindik ma ji ber wê ez dixwazim hinekî em cî bidine van berhemên Pirsûsê û Rihayê. Her sê mêvanê min jî ji Rihayê hatine. Ê kam binêrin we ji me re çi aniye. Ez dixwazim pêşî vê nîşan bidim. Niha hûn ê bêjin îro Edîbe xanim çi daye ser milê xwe. Ev na ji min re taybetî ji Pirsûsê hatiye. Bi desta çêkirine, ji hiriyê çêkirine. Qeymeqamê wê derê Îbrahîm Guneş mala wî ava. Ez spasdar im ji me re şandiye. Hem em bidin nîşandan ev li Pirsûsê hatiye çêkirin. Me got bi desta hatiye çêkirin. Û bi hiriyê hatiye çêkirin. Bi rastî jî gelek delal hatiye çêkirin. Ez gelek spas dikim mala we ava. Li wir ji xeynê wê gelek berhemê me yê dî hene ne wisa Alî can? Pir tişt hene. Ha ez gotinê bidim kê ji we. Wayê we we fistiq ji me re anîne, we kolonyaya lavantaya aniye, we ava hinara aniye ji xwe hinarê we bi tescîl in êdî. Em nikarin peyvê ji wan re bêjin. Belê. Na Şorek derdorê me heye dibên merin zikî xwe kêrê têr dibe wî welatê. Fistiq me bîra kir mamoste hanê. Mamoste. Yani divê ku ez ku neyê reha bim bile ez wêrê nan dixwim ez jî Profesyonel ve. Profesyonel dibe. Yani ji 80% fıstık ji Rihayê çêdibe. Navê wî Fıstıqê Antepê ye. Birîna Ji tiştekî birîna me birîna me gelek meseleya ciger heyran Na ciğer wisa tiştekî pirsgirêka mezin nîne. Ji min pirsî fıstık pirtir pirsgirêka mezin e. Yani birîna me kûr e mesela cem me 70 80 hemal cem me ama navê xwe Fıstıqê fıstıqê Rihayê jî İşletme xwe vêre, fabrika xwe li vêre ne, em bên ew xwe li vêre ne, bû wî hawî. Fıstıqê Rihayê jî bi nav û deng in yanî pir Ama wan jî xweş e wele. Belê em silav û rêzê xwe em Seîd Badilî re apê Seîd re dişînin do ez serê sivê ez ku ez werim balafirgehê li ser rê Kulafliyê û amade kiribû û min got ez herim TRT ku got ji wan re silav û ji we re jî silav û rêzê xwe dişîne. Bi rastî navbera me jî xweş e. Em carna diçin gund, em rûdinên ba hevdu. Wî jî ji we re silav û rêzê xwe şand û fistiqa ji we re şand got bila ji wan re li endamê TRT Kurdî re bibe şîfa. Em ê jî înşela piştî weşanê me bixwin Xwedê bereketê bixê Xwedê berekî baş bike qismet em bêjin. Ê ka em hinek behsa hinarê Pirsûsê bikin. Lewra tesçî jî standine mamoste. Ji xeynî we gelek tiştên din jî hene. Alî can hinek bila ji me re behsa wan bike. Na deşta Sûricê gelek bereket e. Em bên nêv deşta de ku çandiniyek dibe pirek cî yekî sî dide mesela çandinê xwe. Ê Sûricê yekî çelî dide. Yani o qasî deşte Berê baş derdikevî ne? Belê, belê. Ê vî havî em bên xêncê çandiniya. Tabii genimê me, cehê me, nîskê me, garisê me. Xêncê wanê hinarê Pirsûsê bi nav da pêşde hatin. Zemanekî baxçê hinarê pir pêşda bûn. Gelek pir bûn. Tabi vê dawî em bên kişkî din dîsa şên dibî xêrê avê. Avê arê mavênekê av pir kêm bû. Ê baxçe jî bi avê hez dikin. Av kêmasiya xwe çêbû zemanekî dargî eşk bûn em bên bê ew man. Ê vê talê Em bên şaredariya me serlêdana xwe dan yani em gelek kêfxweş kirin. Em dixwazin ku em va tiştê xwe nav bidin, deng bidin bira nêne bîrkirin wekî din kes bira newêje ê me. Wî hawî Ev nîqaşê de berdewam bike ez bawer im. Birîna kê me hey belê. Yani em bên teşîla Hinara me sand Rihayê yek e. Zaten ew jê ser Pirsûsê. Va tişta em bên Tirkiye bîstin Rihayê yeke. Maniya xwe jî vaya ez ê ku me sêr dikin re ez dixwazim wê bêjim. Ewropê bile xêncî Sûrcê bi îzna Sûrcê tena kes nikane vî tiştî üretimê wî bike nikan biçe. Kes xwe nikarin lê xwe dide. Nikarê wana zêde bikin çê bikin. Ticareta wê nikarin. Nikane bike. Hêdî va bo a Sûrcê yani. Pirek tiştê Sûrcê hene. Baş e. Erê. Erê gelek tiştê Sûrcê hene. Yani wan gelek berhem jî wan bi xwe çê dikin, şaredarî bi xwe çê dike. Li wir xebateke pir hêja heye dema em lê dinêrin. Ya ji vê henarê derman çê dibe, tirş çê dibe. Tirşê em belkî şîvê xwe de jî dixwin mamoste jî. Salateyê xwe. Na min tirşa mesela Antakyayê pir bi nav û deng e. Min hate ya Rihayê ya Sûricê min dî. Tirşa wî yê henara yani bêhempa ye. Tiştekî cuda ye. Belê. Yan ê rast ê ku Wek şerbet jî hûn divexwin yanî ême em tenê lê salatê dikin hûn hinek av lê dikin hûn wek şerbet vedixwin ez pir şaş mam dema min. Baxçê henaran hevalê hevalê me hinek hebûn. Wana ku wextê henaran êdî bî ew rakirin ew xwe îşte henarê xwe rakirin. Ku tu darî êdî berî çayê ya mesela hema ku tu hatî tiştî honik dibin hema şerbetê henarê. Şerbetê henare. Yanî mesela ev na tenê li Sûrûcê li Pirsûsê me dît. Heya niha tenê ji bo salata me bi kar danî lê wek şerbet jî tê vexwarin. Belê. Îde bi xêncê bi tirşê hinara em bên baya qolanî olarak jî em bên qalikî wan derman olarak çê dikin. Yanî pir tişt. Derdixin. Niha mesela we kolonya te behs kir ya hûn bi xwe üretima wê em bêjin çêkirina wê jî hûn bi xwe çêdikin. Şaredariyê em bêjin cihek vekiriye çawa kiriye xebat çawa ne? Navê xwe gîta me ew şala te ji wana were çêkir. Yani em Ez spas dikim mala we ava ji bo hem qaymeqamê û careke dî ez bêjim Îbrahîm Güneş hem jî ew xanimê ku ev çêkirine destê we sax bê mala we ava bi rastî çêkirina em bêjin destan destkariyê jî Hem pir bi qîmet e, hem pir hêja ye. Destê we hemiya sax be, silavê xwe ji we hemiya re ez dişînim. Em jî spasiya xwe dişînin. Ji me re dibe rêberî ser muzîkê, ser sanatê. Dixwaze em tim pêş de werin, dixwaze etkinliga bira coş bibe, xweş bibe. Em ser bereketê erdê Kurucê dikin. Lawanta, mesela mamoste ji razane. Dibêjin Isparta Antalya yöresi, Isparta Burdur wa hawana me zanibû. Gotin em bira bikin bira ser üretimi çeşitliliğek tiştek wanî bibe tiştekî pir qîmet e. Vê dawiyê dermana ra bîna ra sağlık merê ra pir baş e. Yani açıklama ser wê hawîn e. Vana jî çandin sê çar sal in kom dikin eş dikin hem kolanî olarak hem derman olarak dişîne derva. Alî can, Bê te tiştek ji bîr kir, loqumê me jî hene ne? Loqumê me jî hene. Ez ji wê bi bîr bixim. Hîn pir tiştê me hene. Ez ditirsim ez bibim rihayî. Wê rojê me tiştek dî em pir kêfxweş bûn. Yani ma tiştekî yani ku bê şexsen nehfa xwe li min heyî na ema yani işte çi ye em pê welatê xwe em jê hez dikin. Kêfî me pê xweş e. Navê bajarê me em kêfî me pê xweş dibe. Wê rojê min dî ku yek qafîlê turîsta. Hatine û wê kumbetê me yê Sûrûcê işte ciyakî bûtîk em dibêjin ciyakî bûtîk çêkirin işte li wê derê hanî hatine ku lê binêrin ka li wê dara digerine yan çi bû işte te li wê derê kumbet xaneyê xwe çêkirin û te çendek tişt miştê xwe ji dorê çêkirin yanî çi bû turîst hate wê derê û ji wir derkeve kare here mesela cîgerê Elî Gor bixwe ji wir derkeve kanê here pêş de here wextê henara bin yanî derdorê payîzê wextê henara derkevin Kanin henarê Sûrûcê bixwe ya şerbeta wî vexwe. Yanî va çi ye? Va em bên ji wî welatî re pêşdaketineke hem tiştê xwe ku bi destê xwe çêdikin kanin bi bazar bikin û vayî naskirin bidin û hinek însan jî ji vî karî kanin malê xwe pê xwedî bikin. Debara xwe pê dikin helbet yanî malê xwe pê xwedî dikin. Wî bajarî rakê ser piya yanî. Tabii bajar radibe ser piya. Çiyayê tek tek diye dibêjin ya çiyayê tek tek li derve vêga bûye ew weka park. Ka mîllî li wê derê mesela hatine lêkolîn kirine darê fistiqa, kalê fistiqa, pîrê fistiqa van ka van darê menengîş divêjin. Yanî hê tu wan aşîn tu dikî divin darê yanî bellî ye ku ji hezar sala fistiq li Rihayê bûne. Yanî viya li cîkî dinê ka çê nebe dikarî wisa bikî. Xeynî viya jî rûnê wê derê, rûnê malê me goya rûnê nivîş. Yanî Miheme Çîfçî Keys Traktor xwediyê wî ji min re anî yanî ez silav silav û rêzê xwe jê re dişînim ji min re anî got mamoste tu viya bi xwe tê tehmayî binêrî. Mamoste jê bêtir xebitiya. Rûnê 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 belê rûnê Rihayê yanî bi rastî yê tek tek tiştekî cuda ye. Tiştekî yanî tu pê qe tu dixwî weka ku te nexwaribe. Zeytê ve karî bikî beqlawa karî bikî tiştê cuda cuda yanî bi rastî yanî jî fistiq rûn vana weynî ba hevdû beqlaweka pir xweş çê dibe. Wala vayê temaşevanan jî gotiye ecîna me jî ji bîr nekin gotine çî köfteya we ecîna we dibê wên jî ji bîr nekin ew jî Adiyemanê ji westandiye ez nizam çima Her derdora we hemî ji westan bûne heyra. Qehrema qehrema vî hawî yanî tişt a me mesela xwe heye yanî em bên ser Nemrûd û Hezretî Îbrahîm pêxember mesela xwe heye tarîxa xwe heye dîroka xwe heye yanî em ne ku em vê rê dibêjin ê ku dixwaze em karin gî tasdîq bikin yanî. Yani min Semsûrê xwendibû wê demê digotin çi tu zanî çima çî köfte em bêjin ecîn bûye a Semsûrê a Adiyemanê dibê rihayî li malê çêdikin ji bo wa tişteke taybet e. Ew di mala xwe de çê dikin nafiroşin. Tîcareta wê nayê. Lê Adiyemanî tîcareta wê dikin. A ji ber wê bûye awan. Wisa digotin. Tiştekî wanî heye belê. Niha çîkê ku mal ê ku em çê dikin napê. Yanî şorek misxerek jî halî me hey divê ku çîk çêdibe benda walî bile namê. Eş diwe diwerime. Ema ê Semsûrê bi hefta meha kane îşî dolaba bimîne. Ji xwe êdî bi mekîna çê dikin. Ticarî erê kişkî kişkî bi doşte ticarî bî ama dîsa bi go zemanekî gorey riwayeta bi goştê xezala çêbî. Belê. Xezalê tek tek ciyayê tek tek. Belê aynı wer. Ez barim û her siya li hev kiriye nebêjin me hevdu nas nedikir mêvanê min hevdu berê nas nedikirin. Nas nedikirin. Lê mamoste tu bûye Rihayê ya Diyarbekir Amedê xwe nexeydêne. Zanê ez vêga însankî profesyonel im. Ez li ku derê bişixulim Ez alîkariyê wê derê dikim. Lê belê van tiştê rastî behs dikin. Tiştê rast, em tiştê rastî behs Tiştê ew nînin vana, vana tiştê ne rast nînin yani. Na na hemû jî rast in helbet em neqir diyar dikin. Em hîn ku ew dikin em goştê kutanê dibêjin. Yanî ne ku goşt qîme dixin, goşt dikutin û dîsa dibe dikeve nêv çîg yanî. Baş e bi Kurd tarîf bikin. Pir tiştê rast. Ez bawer dikim yanî tiştê zanî Rihayî Tiştê xweş li wê derê çêdibe, Xwedê daye wê derê, bereketê daye wê derê. Birahîm, pêxemberê Birahîm li wê, Nemrûd li wê derê, Nemrûd yê nemir yanî dibêjin ya nem nemir yanî li wê de navî tê. Birahîm birayê hîm yanî berê de vana Rihayê de jiyana xwe Hezretê Eyûb mekanî wê ye nizam çi çi yanî viya cî cîkî cuda nî viya van însana çima wê jiyana xwe li wê derê berdewam bikirina. Yanî vira cîkî cuda ye tiştê xweş hene tiştê baş hene xwarin û vexwarin Lê belê prezentasyona Rihayiyan ne weka ya Entebiye ye, ne weka ya Semsûriyan e. Yanî prezentasyona wan, sûnima wan hinkî kêm e. Ji vir şûnde wayê ev bar ketiye ser milê Alîcan Koyuncu û Îsmaîl Yüksel. Her bernameyê de jî tênin ziman li her cî qaymeqamê we jî gelekî vî alî de serketiye. Wextê me nema ji ber wê ez piçek bi lez dikim. Doçent Doktor Lokman Balyan ez gelek spas dikim ji bo mêvandariya we. Ji bo agahiyê we û fistiqê we mala we ava. Saxî spas ez jî spasiya xwe pêşkêş dikim we behsa Axîn Guneş kir ew jî di kanala xwe de di heman demê de bi zîndî weşanê de ew kir ew jî di heman demê de nexweşê min ê lensekî aqilmend min kire çavî emeliyat û em jî silav û rêzê xwe jê re dişînin ji Seîd Badilê re dişînin Memet Çîfçî Keys Tira traktor. Ama se te pir reklam kir. Erê belê. Na na em vana teva re em ji Rahiya re em ji yê temaşevanê me yê hêja kî hene. Ê ku li me Em ji wan temaşe kirin. em ji wan ji wan re silav û rêzê xwe em ji wan re dişînin. Ez jî bi rastî ez gelek kêfxweş bûm, bextewar bûm. We dîsa gazî min kir. Ez be beşdara vê bernameyê bûm. Me wedî, me van hevala nas kir. Ez jî bi rastî ez gelek kêfxweş bûm. Ez jî spasiyê xwe pêşkêş dikim. Spas dikim Xwedê qewetê bide we ku hûn gelek kesê dî baştir bikin. Îsmaîl Yüksel mala te ava dengê te sax bê bila dem ji stranê re bimêjinê. Ez ê bi kurtasiyê bersiva we nagirim. Mala we ava Alîcan Koyuncu gelek spas dikim. Em jî spasiyê xwe dişînin. Tiştekî pir çûk ez bêjim. Bê neqlê nebêjim sirûcê min nakine sirûcê. Neqla berê ji me bîr kir. Niha va tiştê ku em dibên bereketa sirûcê xwarin vexwarin xêncê wê jî Hespê me qoşê hene em bên pire esîn hespê esîn seracî ser Suruç seracî ser wir da tê em behsa wî jî bikin em silav rêza xwe jî em Surucê gelê xwe malbata xwe silavê xwe ji hemû kesî re dişênin îro me kire roja Rihayê ya bi taybetî ji Pirsûsê re em silavê xwe pir dişênin berhemê we heme hêjana heta ji destê me hat me da nîşandan em muzîkekê guhdarî bikin li xwe baş binêrin hefteyeke dî mêvanên cuda û mijareke cuda dîsa em ê li vê derê bin li xwe baş binêrin hefteya we xweş dewam bike dest pê bike em bêjin kerem kin. Meke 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 keç meke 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 Namra derdan ver meke Namra derdan ver meke Son deneze varım son deneze varım İşev münte bake İşev münte bake Gildir gildir barana Gildir gildir barana İşev şeva yarana İşev şeva yarana. Yare lavke beliya Yare lavke beliya Şare reşin seriya Şare reşin seriya. Narim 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 hey narim rindê narim berva te istixwarim berva te istixwarim Ez ê kuştim hêjandim ez ê kuştim hêjandim derdê te ez ê xwarim derdê te ez ê xwarim Keç meke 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 keç meke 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 lo min ra derdan ve meke lo min ra derdan ve meke Sondê te ez ê xwarim sondê te ez ê xwarim îşev min te va ke îşev min te va ke. Canê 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 were meydanê can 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 canê were meydanê dilê min pir xweş e xweş e ji bo vê dîlanê ji bo vê dîlanê. Can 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 canê were meydanê Can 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 canê were meydanê Dilê min pir xweş e xweş e bo vê dîlanê bo vê dîlanê.